Êvar baş ji we re. Dîsa ez û hûn bi hevdu re. Ez nizanim çawa baş xuya dike hûn ê gerek hûn ji min re bêjin baş ne baş. Xweşik dikişênê nakişênê. Deng tê nayê. Bawer bikin min paqijkirinayê jî ji bîr kir ku ez ser re herim. Şev baş. Hûn çawa ne? Îşallah hûn tev de baş bin. Hevalno dîsa em şeveke dî em hevdû re derbas bikin. Ez we dawetlî sohbetê dikim. Kî werê ser serê me, ser çavê me, em ê bi hevdû re axivin, çi pirsê we hebin, tiştekî ku hûn bêjin. Şevê dî me tiştek ji hevdû re gotibû. Çawa çêbû sixina li xwe nabînim la. Ez ê nehayê. Telefona xwe min kir û nekir ez ji bo şîrove Yusuf tu bi xêr hatî. Ser serê me hatî. Te got dayikê baz da. Ne wele min kir nekir min telefoneke dî ez li yoruma dinêrim ez dibêm şîrove. Min nevekir kam çawa ne hûn rehet in înşallah. Ê wela bijî yekîtî dayê ez hatim ser sere hatî ser çava hatî gelekî spas hûn bi xêr hatin. Em tadariyê didine we jî lê em mecbûr in. Em çawa bikin me got ka em binêrin bê wê çawa çê bê taliya me wê bê çi. Ka hûn çawa ne û rehet in îşallah. Îşallah hûn tev de baş bin. Îşê we çawa çê hewa we çawa ya. Ê mela Xwedê ava. Xwedê bikim îşallah. Xwedê bikim hûn tev de baş bin. Gelekî spas. Malî ava. Newlo berf heye. Ê wela tevî xwe baş in. Belê li cem Yûsif berf pir e rast e. Ê wela Îsa tu jî bi xêr hatî. Gelekî spas Melî Ava merheba ji te re jî tu sax bê. Çawa ye Îsa hûn rehet in tev de baş in înşallah. Belê berf pir e wela pi yanî berf hem ji xwe ew rehme ji xwe ji bo me baş e. Yanî ji bo yê erdê ji bo yê zireetê û Pir sar e ne wilo Stenbol jî pir sar e rast e. Erê dibêjin dibê Stenbol jî pir sar e. Berf û ba heye. Berf îro hatiye belê qey îro hatiye ez nizanim. Ama cihê Yusuf cihê wî pir sar e. Cihê wî Erzurum e. Erzurum Sar e rastî. Silav û rêz ji bo we jî gelekî spas malî ava. Em çawa bikin zivistan e sê sal sê heyvê zivistanî ne mecbûr. Allah Allah rast e. Ê derbas wî bê ji me tevara em çi bikin? Bi Xwedê serma jî çawa bêjim wextê ku îmkanê me re hebin çareseriya wê hebe doğalgaz Doğalgaz hebe, îmkan hebin, soba hebin, dar pir bin. Rast e. Nermîn tu bi xêr hatî, şev baş ji bo te jî gelekî spas. Evîn tu jî bi xêr hatî. Welle tu sax bî. Xwedê te bihêlê keça. Ez baş im. Tu sax bî. Tu çi dikî? Tu baş î? Ez qurbanê çawa dinivîsê keçê. Aferim ji keçika min re. Aferim. Aferim ji keçika min re. Spas Qelendir Mutfaq êvar baş dayê êvar baş ji te re jî gelekî spas malî ava. Belê mamosta erê ez jî niha ez ji bo wê min got Ez ê hinkî axivim rast e. Wextê ku îmkan hebin ew jî tiştekî xweş e. Ema wextê ku çareserî tune bê ew ji xwe tiştek ji wê pir zehmettir tune ye. Yanî xanî tune bê, agir tune bê, feqîrî, cihn tune ye, wayî ji derve ne. Yanî. Ji derve pir in. Xwedê Teala alîkariya wan bike û serkeftinê min ji wan dixwazin û Xwedê Teala îşê wan îşallah lev bêne. Belê rast e walla. Belê xebera kekê Yûsif e, xebera Yûsif e, bi xêra xwe beyan me ecibandinê ji bîr nekin. Ez dixwazim ku hûn biecibênin û û çi pirsa we hebe kerem kin ez ji we re hazir im. Ev heval belkî gelek heval jê dikevinê de tabî hê qenalê nas jî nakin, hê nizanin çi ye jî, ew zindî dibînin wisa dikevinê de. Pirsê we jî hebin ser serê me, ser çavê me, ji xwe qe rûpel li rûpela her kesî ye yanî. Ez ji bo her kesî vê rûperê ez pêk tênim. Kî tevlî me bibê ez ê gelekî kêfxweş bibim. Em dixwazin wisa hevdu nas bikin, em pirs hebin ez ê bersiva pirsê we bidim. Wisa ser dinyayê hinkî em ê ji xwe re axivin. Hinkî jî min gotibû îşev ez ê agahiya weşana zindiya te hat ya agahiya weşana zindî ya Te hat. Wallah ez te dibînim ez dibêjim qey dayîka xwe dibînim. Gelekî spas Melî eva hûn sax bin. Bi Xwedê ez jî got zû dibînim bi rastî ji xwe ez tim dubare dikim. Ez tim dibêjim yanî Hûn jî, hûn jî bi rastî bûne malbata min. Ez jî gelkî ji we hez dikim, ji we hemiya jî ez hez dikim. Û ez tim tiştê baş ji we hemûka re jî dixwazim, ji we gişa re dixwazim. Û tim jî em diayê ji însanê ketî re dikin, ê di tengayiyê de em dikin, ê mezlûm re em dikin. Heya ji me tê em em vê dikin. Îşallah diayê me jî qebûl bibin. Gelekî spas Malî Eva rehmet lê bavê Xwedê ji we razî bê. Şayîza Ewcî êvar baş tu bi xêr hatî ser serê min hatî çawayî tu rehetî înşallah înşallah hûn baş bin. Sax bê Îsa gelekî spas Malî Eva tu sax bê rehmet lê bavê te. Merheba ji we re jî ji we hemû kare dîsa. Îşallah, îşallah Xwedê Teala qebûl bike. Wala nizanim êm ez dibêjim wekî wekî ku duayê me qebûl nabin nizanim. Wala ez dikim ez dibêjim ya. Ez dibêjim. Ez dikim wala ez tim dua dikim. Hem ser secadê hem wekî dî hem raz goz dikevim nav ciya de hem wekî dî. Yanî hingî bi rastî jî pirsgirêkê dinyayê pir zehmet in. Ez dibêjim belkî me Di qurban min jî bêriya we kiriye keçika me. Ez dibêjim belkî me pir rojê zehmet derbas kirin, me got belkî ji bona ciwanê me hêdî hêdî em rojê xweş derbas bikin. Em dinêrin ew rojê me yî zehmetî ku me derbas kirin em dinêrin îro xerabtir e ji wan roja. Ew jî rast e. Em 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 wisa jî dibêjin. Em ji qehra xwe carna dibêjin, em car dî jî em dê belkî wisa bi xêrtir e. Ew jî heye, xebera te ye. Em dinêrin îro di zemanê va zaroka de yanî pir zehmetî hîn meztir çêbûna, pir êşê zehmettir hene. Yanî bi rastî jî Yanî milet ew dike yanî ûf bûye her kes nemezanê çawa bike. Xwedê Teala çêke û derîkî xêrê ji me tev de re veke. Rastî pir zehmet bûye. Ji we jî razî bê. Gelekî spas. Xwedê ji we jî razî bê. Mîvan Dildar silav tu bi xêr hatî. Gelekî spas malî ava. Bi qey babatê xwendine wilo baba gelekî spas tu bi xêr hatî malî ava rehme li dî bavê te Xwedê ji te razî bê. Gelekî spas. Ev baba nizam te resmê xwe guhertiye navê xwe resmê xwe ya de jî tu nûka tu jî ez dibêjim nû ji nû ve tu tevlî me dibê. Spas. Min sed puan bi dest xist malî ava gelekî spas. Spas ji bona gulê we jî. Nermîn gelekî spas ji bo gulê te jî tu sax bê rehmet lê bavê te Xwedê ji we razî bê û Xwedê Teala îşê we tev de îşallah li bêne derîkî xêrê jî ji me tev de re vekê û kesekî di tengayiyê de nehêlê Xwedê Teala heqê mezlûma ji zalima re nehêlê Xwedê Teala bela zalima ji bir piyê zalima bidê we înşallah Ne bi destê kesekî ji aliyê terefê Xwedê Teala ve bela we bidê we. Gelekî spas ji bo tevlîbûna we teva. Ez dîsa dibêjim we hûn bi xêr hatin hûn tev de. Ji bo hevalê me gelek hevalê me ê ku nûka tevlî me bibin ew jî hene yanî ê ku dikevinê de û derdikevin. Pirsîbene ez ê bersivê dim ez nizanim wisa jî ji ber xwe ez bersivê we bidim. Nermî sax bê tu çayê digerênê li ber me. Walla gelekî spas. Malî ava rehmet lê bavê te. Ji dêla ku ez bidime we hûn mêvanê min in lê way hûn bi xwe li hev dû bela dikin. Gelekî spas malî ava. Xwedê ku lîçê min hene. Walla min tişkî dî ez derew derewekî bikim tişkî dî çênekiriye. Lê duh pêrekî min kulîçe çêkiribûn, kulîçe pir xweş bûn hîn ew hene. Min çay jî çêkiribane min pev xwaribane. He. Zekî Bazî tu bi xêr hatî gelekî spas. Êvar baş te re jî. Bijî Yekîtî dayê ka şîreta tu jî bo me çi ye ji aliyê jiyanê û ji aliyê malbatê? Dilê me yeka bê nav xêrhatî hevalê Zekî Bazîd. Erê ez bijîm me got hevalê Zekî Bazîd dîsa tu bi xêr hatî. Gelekî spas. Xwedê Qelender Mutfaq êvar baş Zekî Bazîd hem. Wa ûn ûn xwendinê hevdu ûn bi xwe hevdu guhdar bikin baştir ku ez ez ji bo wê yekê ez naxwînim wa ûn hemû dixwînin ji bo navê tu çawa yî Zekî Bazîd ana anê ez gelekî hişte dikim berxika me ez jî gelekî hişte dikim keçika me. Şayîze Ewcî ez û Nermîn Dem erê Nermîn Belê belê Şayîze Ewcî he belê ser çavê min me fam kir te hûn hûn cîranê hevdû ne ez bêjim tu jî Nisêbînê te got erê. Dubare silav û rêz heval nû. Gelekî spas malî ava. Eke ça min nêzîkî xwe jî bike. Ê? Nama te çê hundir û niha neçe çaya me wa dagira. Ê? Û piçkî hal nêzîkî vir bike keça. Vî kursî ji vir hilêne. Ha ha bir vir be ji bo na ku li lingê me wa bixe. Belê min xwe ji bîr kiribû way hate bîra min gelekî spas malî ava. Tu dîsa bi xêr hatî Şayîza. Ez gelekî spas dikim. Belê. Niha bi rastî li gorî xwe yanî ber hevalê me giş lev bigihine hevdu ay pey re hanê min gotiye ez ê behsa jiyana xwe û malbata xwe çawa ji xwe ew çîroka me îşev ji bo wilo bû. Ber hevalê me tev tevlî bibin em ê em ê bêjin. Ê min bi xwe ez çi dibêjim ez dibêjim zarok Belê rast e. Xwedê tengasî me re nizane yanî tengasiyê pir zor hene ê din hene ew ha bere bere ser çavê min xem tune ye lê em li te guhdar dikin. Belê ser çavê mîvan dildar ama ûn jî carna biaxivin pirsine we hebin ya da tiştkî ku ûn bêjin ûn jî carna tiştin karibin yanî pirsa bikin ya da ûn jî bersiva me bidin ji ber ku her însan her yekî fikreke we heye. Erê erê me çayê jî vexwin. Em ê hem di ber re çaya xwe jî vexwin û gelekî spas ser û çavê we neêşin sax bin. Xwedê mamosta ez çawa bêjim ê me bi xwe fikra min li gorî yanî li gorî xwe tiştê ku min zarok xwe çawa mezin kirin ez ê ji we re bêjim. Yanî Ez dibêjim zaroka henî dibêjin îro dibê dibê gerek hûn bi zaroka nea bi zaroka tedariyê nedine wa û bi war neaxivin û nebêjine wa filan tiştî bikin filan tiştî nekin yanî hîn heya ku zarok in piçûçik in jî wa rehet bihêlin wa nizam çawa bikin erê heya ku piçûçik in ji xwe heya sê çar salî û pênc salî û şeş salî ev zarok in yanî ew ji xwe tu nikarî di mîjiyê we de tiştekî bihêlê tu bê wela ez ê tam li ber wa rûnim wek mezin e ew ji xwe tune ye ama heya wilo piçûçik in jî tu mecbûr î di wê wî emirê de jî tu mecbûr î hinekî Perwerdê bidê we. Yanî perwerda xwarinê, perwerda rabûnê. Na, na kuşecan. Cîran, cîran na tevû bînaya. Wa. He. Belê, belê, belê. Belê ser çave rast e. Xebera wê ye. Ser çavê min. Xwedê jê razî bê. Em karin di piştira yanî wextê ku em bixwazin wekî dî biaxivin di yoruma de karê ji min re tiştna binivîsê em hinkî bi hev dûr hate bîra me. Yanî heya zarokan piçûçikî yê ku em dibêjin zarok in jî bi rastî ji wan re jî piçûçikayî perwerde dibe. Em ê em ê wê pişt re ez vê xelas bikim ez ê em ê çine wê pirsa ku te niha kirî xwe ji bîr neke yanî wê wa pirsa ji bîr neke. Hezretî Mehdî qurbani dayikê ve cihatteki değerli insanlara cümleten selamlar, saygılar, iyi yayınlar. Teşekkürler ederim. Tu bi xêr hatî. Ser serê min hatî, ser çave hatî. Belê. Ji xwe ez jê ez jê zê dest ez dest bi axaftinê dikim ew heval wextê gotên ez jî dimênime sekinê. Yanî zarok ê min xwe li gorî fikra xwe ez dibêjim û fikra û çawa me Me ê xwe mezin kirin, ez gorî ê xwe ku ez dibêjim yanî me mezin kirin çawa mezin kirin. Gelekî spas Melî Ava mamosta, rehmet li dê bavê te, tu bi xêr hatî tu jî. Gelekî spas. Sax bê Xuda xêra we jê binivîsê rehmet dê bavê we malî ava. Yanî heya bi zaroka piçûçik wextê got du salî sê salî got perwerdê nediyê de ew zarok wê çawa tu wê wisa neelimênê rajê kevçê xwarina xwe bixwe tu cilikê nedê ber tu nekê binde tu falan nekê yanî tu wê zarokê Got tu wê wisa rehet bihêle tu bi ber ev zarok zarok e ama ber li gorî serê xwe çawa bixwe çawa ew bike çilo hereket bike dikarê wisa bike na ew zarok na elmê tiştekî tu mecbûr î perwerde bike yanî di wî emrî de jî perwerde ji wê zarokê re lazim e. Ê wela merheba Mezopotamya tu bi xêr hatî gelekî spas. Malî ava. Pişt wê re piştî ku mezin jî bûn zarok yekem bawer bikin li malê hemî çi tişta heyî min digot zarokê xwe berî ku herina mektebê. Min hemû tişt digota zarokê xwe min digot hûn ê halo kin, min digot law bela xwe li kesekî nexin, min digot rajine defter û qelema xwe li mamostayê xwe guhdar bikin, min digot Bi terbiye bin, qedrê însana bigirin, ji însanê mezin re bêjin xalo, ji ê gelkî ixtiyar re bê kaliko, ê ê ciwan re bê amo, bê xalo. Yanî wisa min ew hurmet û ji aliyê hurmetê û va tişta hemîka ve hîn zarokên çûçik bûn min fêrî va tişta kirin bi rastî. Û hûn derketine ji derve ji aliyê ereba ve guhdarê xwe bin, xwe neavêjine pêşiya ereba, ser cada guhdar bin heya erebe derbas bibin, çepê xwe rastê xwe binêrin herin. Yanî tu mecbûr î hemî Perwerdê te bidê zaroka xwe di malê de ku derketin jî te eynî wê perwerda ku derkevine ji derve çi bikin divê tu wê jî bidê zarokê xwe. Ê min bi xwe yanî 24 saeta ez bi wan re bûm bi rastî. Gava ku tu zaroka perwerde nekê wê çawa yanî ji ber xwe ew însan ew zarok wê çawa fêrî va tişta bibê. Nabê. Pişt wê re ku mezin bûn pê de diçin dibistana yanî diçin mektebê zarok. Gava ku çû jî tu mecbûr î li gorî rojevê li ser zarokê xwe bisekinî. Qîza min, layê min ferq tune ye. Ji qîza re ji lawa re Yemek Adası hoş geldin iyi akşamlar canım benim teşekkürler sağ ol Nasılsınız inşallah iyisiniz teşekkürler. Ha valla beğenmeyi unutmayın. Ha Yusuf sen dikkatli. Başî silametiyê dixwazin qurban. Gelekî spas malî ava rehme li dê û bavê em jî ji we hemû kara wê dixwazin. Baba wê wê herê mamoste qey tu dibê oxir bê. Min ew fehm nekim zanim. Mamoste yanî ji aliyê perwerda zaroka ve hinî te pirsî ez ji bo wê yekê ez ketim nav de min jî betal nekir. Li gorî gundemê bi rastî zehmet e. Yanî ji roja tê bîra min ve heya roja îro ti bi çi di lîseyê de bî la zarokê me digoya dê Aferim her bijî mamoste. Ê wella Mehrîben tu gelekî bi xêr hatî spas malî ava. Hûn bi xêr hatin Qedir tu gelekî bi xêr hatî spas malî ava. Hûn sax bin rehme li dê bavê we. Hemî pîslika çi pîslika heyî di pîsîtiya heyî di mekteba de dikin di deverê wilo de. Ji xwe em zanin mesela me çi ye yanî em li ku axê bijîn ew tişt di nav me de çêdibe. Em jî divê li wê gorê xwe hazir bikin. Yanî gerek em ser zarokê xwe bisekinin, çima em ê bêne xapandin, çima em ê temam çi qet edarî li te were kirin jî heya min digot zarokê xwe min digot mêzê ku hinek zêde zêde tedariyê li we bikin yanî bê wela em ê yanî tiştkî mekruh bi we bikin bê em we bitirsênin hûn ê navê a dine min û hûn ê ji min re bêjin kesînlikle berî min jî hûn tiştkî nekin. Ez ê mudahele kim yanî çima ez ê zarokê xwe wisa hêlim nav devê gura de û karê nebaş û pîsîtî wa bielimênim. Doğrudur. Senin seninki Diyarbakır ama seninki de çok güzel valla. Aslında yemek adası ben geçen sene sana geldim baktım cevap vermedin geçen sene 1,5 sene oldu. Fazla uğraşmedin cevap vermedin seni terk ettim. Yani bu sene şöyle yorum falan yazıyoruz. Yoksa o, o zaman da seni beğendim. Baktım çok fazla cevap yok. Ben de bıraktım seni. Ama bu sene zaten uğraşıyoruz yani. Yardım ediyoruz birbirimize. Allah ciğeri çok güzel. Amed'in ciğeri çok güzel. Ev mamosta yanî bi rastî jî ji zaroka xwe got çêbû heya ku mezin bibe ji her hawî ve gerek ti ser zarokê xwe bisekine. Ne carekî û di dua. Hanî em dibêjin em bi şîret. Ne carekî di dua. Divê ti tim ji hemî hawî ve ti zaroka xwe tim hişyar bike. Yanî bi careke tenê çênabe, ew zarok ji bîr dike, ciwan in, mîjiyê wa taze ye, têne guhertin, ditirsênin wa, kara karê ne baş bi wan dikin. Ama gava ku tu li pişta zarokê xwe bê tu tim wa perwerde bike, tu tim bêne bîra xwe wa, ew zarok wê Na Xwedê nekî, na Xwedê nekî. Ez hîç qet ez ez nefretê ji we însanê wisa dikim ene. Yanî divê mere li pişta zarokê xwe bê, divê mere hemî rêya şanî beriya ku ew tişt bibin, divê tu we tişta şanî rê zarokê xwe bidê, ji bona ku zarokê te nekevê teqanê de. Piştî ku ketiyê de zehmet tu wê jê derxê. Yanî divê tu tim bi zaroka xwe ve bî. Ez vê dibêjim, qîz bê law bê piştî ku mezin bûn, wextê ku mîjiyê wa taze bû û tu zanibê ku te perwerdeke xweşik daye zarokê xwe, pişta te ji wa rast e, ez hemî firsetê dikim destê zarokê xwe de. Yanî çi bixwazin ez bi tenê herine bajara, bixwînin, çawa bikin. Yanî ji ber ku pişta min ji wa rast dibe ez wê firsetê em ez dixime destê zarokê xwe de. Bi rastî min zarokê xwe giş jî bi wî rengî min mezin kirin. Sen benim kime diyorsun emni hemşerisin nasıl destek olmam ben seni beş hesable aboneyim çok sağ ol canım teşekkür ederim geçenki sene diyorum valla 1,5 sene falan önce diyorum evet bu sene doğru sahip çıkıyoruz birbirimizi dayek yek carna jî hev Bixwazin ma na cîranê te ye. Na na. Yekê dayê yek cara jî hev. Pîvaz. Erê ew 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 her çê dibê mamosta ew her çê dibê. Erê yemek adesi ben sene bir hesabla abone. Ama bildirim gelmiyor. He. Bu mesaj inceleme. Meryem tu bi xêr hatî gelekî spas malî ava. Gelekî spas. Baba li vir e. Eyvallah. Heval hûn li hevdu bipirsin bi rastî ez îro behsa we û abontiya we nakim hûn di vir de hemî hûn li hevdu xwedî derkevin yemek a adasî ew jî xelkê Amedê ye. Ame dibêje dibê kurdiya min tune ye bi tirkî ew jî çê dike bernameyê xwe. Hûn bernameya wî jî bi rastî serkeftî ye û gelkî jî xweş e. Hem xwarinê wê hem însaneke baş e jî. Hûn jî li hevdu xwedî derkevin hevalno. Perî Mutfayê şev baş tu jî bi xêr hatî gelekî spas malî ava. Perî Mutfayê jî heval no ew jî heva ew jî hevaleke me ya ji Qiziltepa ya. Hûn jî li hevdu xwedî derkevin. Bernameya bi tirkî ne. Li hevdu xwedî derkevin. Yanî hûn hemû jî herin. Hevalê Yusuf tu jî piçikî hereket bike, tu jî yanî xwe bide xuya kirin ji bo na ku hûn ji hevdu re bibine heve. Mêzêne ev ê di vir de perî mutfe. Ev ê di vir de hemî jî qenalê we hene. Belkî yek du do sê çarek tune ne êwa hûn hemû li hevdu vegerin. Way navê û navê xwe binivîsin êm ez bi xwe nizanim wisa bibim abone falan. He ser xêrê bê Rebbî. Ê baş e Meryem ser xêrê bê. Xêr tê de hebe îşallah Xwedê Teala miradê we pev bike. Tu dibêjê me yemek adasî. Belê em Mêrdînî ne bi eslê xwe. Yanî bi eslê xwe em ji ker boran in. Zata ew bi Mêrdînê ve girêdayî ye. Lê ez li Nisêbînê dirûniştim ev şeş salê min e ez hatime Tarsûsê. Belê. Gidî dayê ka bêje keç û law çend salî bi zewcê baş e. Bi Xwedê memoste ez çawa bêjim ez ê wê jî bêjim hepiniz bene abone olun. Yusuf arkadaş arkadaşlar işte görüyorsunuz. Ben uğraşamam oylerinizle siz uğraşın kendinizle. Hepinizin qena ji xwe qenala we hemûka heye. Hûn ji hevdû re bibine alîkar. Hûn hemî jî ê di vir de însanê saxlem in. Ez bi we hemûka jî behwerim bi rastî ji hevdû re bibine alîkar. Û alîkariya hevdû bikin wekî din. Xwedê mamosta ez bi xwe li gorî fikra xwe ez dibêjim gava ku ciwan qîz û xort bixwênin wexta ku xwendina xwe xelas kirin wextê wa ye. Yanî wextê ku bê em ê xwênin yanî zanîngehê em ê xelas bikin. Zanîngeha xwe xelas kirin wext e. Yanî Xwedê qismet bike tiştkî baş e. Hem qîz hem law eynî weke hev in. Êm xwe li cem her du cih jî wek hev du ye. Û gava ku nexwênin jî yanî jiyan tu bi xêr hatî ser serê min ser çavê min hatî. Êm li gorî fikra min gava ku nexwênin ew jî piştî. 22 sal, 23 sala yanî zewac ji wa re ji her du ciha re jî baş e. Mamoste bi kurdî û bi tirkî dibêje bi xwedê mamoste kîm bin memerê. Mamoste got bixwazin cihê perwerdê pir e tu li youtubê li ku derê dimeyzênî perwerde cihê wê heye. Ema hinkî qey ji wan re zor tê wisa elimîne ez nizanim. Êvar aqşem rast e. Qenalinden ne yapıyorsun? Tu dibêjê kê tu bi Yusuf'in qenalinden ne yapıyorsun? He. Okuyor ama çalışıyor da. Ê feqîra xwendine jî qadro ji wa re nayê û ê mecbûr in bişuxulin jî. Wextê ku kar nebê naqedihê. Rast e. Mecbûr in hem bişuxulin û hem bixwînin. Belê hevalino bi xêra xwe ecibandinê ez dixwazim hûn ji bîr nekin. Ez dîsa dibêjim we hemûka ser serê min ser çavê min hûn hatin mala we sed carî ava. Deng bi tirkî û kurdî ti xwendin. Ez ji we re bêjim ji bona çi ez zindî çê dikim. Hoşuma giden stranları paylaşıyorum keyfime göre. Erê Yusuf strana wa li gorî xwe ew jî bela dike. Ê ma yê çi bike feqîro. Ya tiştikî got bike nîne qenalin var Yusuf. Erê erê. Qenala wî heye. Qenala Yusuf heye. Ew xortekî me yî dî hebû heval Meryem tê bîra te Şervan. Ez niza Şervan kekê Yusuf te danûstandina te bi Şervan re tune ye. Şervan çima dev ji qenala xwe qeriha? Lawikî pir delal bû ew jî. Nizanim yan îş nadike ketiye îş nade ya de jî piskirêkê wî çêbûne ez nizanim. Qenala me hevalno êgo Belê hevalê Yusuf çawa nas nake. Şervan hebû ew jî ciwanekî wisa 24 salî 5 salî bû. Nayê bîra te ê gul sazê dixist ê gul dîlok digotin. Hunermend bû jî yanî. Wî jî got ya go go min çar sal zanîngeh xelas kir ama go tiştek ji min re nayê. Yanî go ji min re tiştek nehat go ez niha muzîkê lê dixim. Erê mamosta qenala te jî hebû bi Xwedê ev nayê bîra min nizanim. Ê wextê ku a te jî hebê ji wan re bêje. Bere ew jî wirneya te jî. A hat bîra te ne wilo ciwanekî wisa 24 salî 25 salî wa bû. Erê. Nizanim çend cara jê re şîrove nivîsîn. Bersiva min nehate dayîn. Wek ya mamosta çi bû navê wî ê me yî Amedî ew jî. He. Ê baş e. Meryem ew heval Meryem ew hevalê dî jî hatibûn wa hevdû dît ûn jî ji hevdû re bûn arîkar. Çawa mamoste Şervan navê wî bû navê wî bû. Şervan navê wî bû ji aliyê Hekarî bû. Ez bi qey Hekarî bûm. Gom çar sal jî xelas kirine ama got tiştek ji min re nehatiye. Niha ji bo daweta wa lê dixist. Gelekî spas Melî Ava rehme li dê bavê te Xwedê ji te razî bê. Meyzên û ketinê de û hûn hemû jî ji hevdû re bibina hindî qurban dayikê ve derlerî erqedaşlerim hepîniza cumleten dubare selamler hurmetler musaedenizle cihaten çiqiyorum gelekî spas mamoste sax bê spas ji bo hatina te oxir bê ji te re malî ava. Çekdar êvar baş tu bi xêr hatî gelekî spas malî ava rehme li dê bavê te çawa yî Çekdar îşallah tu baş bî qenala min heye lê ez zêde tiştî parve nakim belê ez ne şaş bim erê ez jî min jî wisa fam kiribû. Perî Mutfê Meryem hûn li hevdu vegerin Heqî Heqî Ocak şev baş dayê gelekî spas tu bi xêr hatî Heqî sax bê mala te ava. Ez bi qey ê got duh te pirs kir te got ma tu ne torî ne wilo Heqî yan ne tu bûyî gelekî spas malî ava tu bi xêr hatî cardî. Gelekî spas. Ez jî ji we hez dikim. Xwedê rehme li dê bavê we Xwedê ji we razî bê. Ez jî gelekî ji we hez dikim. Malî ava. Yani bi rastî jî em bûne ez dibêjim em bûne wek malbatekî jî ez ê min nizanim destê min nema ji we dibe bi rastî. Sezî Reşad birayê min görmedim dubare selamler yolluyorum. Gelekî spas mamosta. Mala te ava. Çekdar ez başim xaltîkê. Tême destê te gelekî spas ez jî têm çavê te malî ava. Na na ne tu bûyî ne wilo na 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 ne tu bûyî heqî heqî ocaq gelekî spas berxêm tu sax bî. Min A a Mamosta ma çawa ma bê qaçax ma wala ez nikarim çaya dî vixwim niha got cihê ez diçimê de jî ez bê ma çawa ya qaçax heye dibê erê wextê ku hebê ez vixwim nebê ez çaya dî navixwim ti carî. Gelekî spas malî ava. Sax be rehme li dê bavê te Meryem. Hûn car dî heval nû bi xêr hatin. Ez spasiya we hemû ka dikim. Ser serê min hûn hatin, ser çavê min hûn hatin. Erê. Belê wallah em elimînê de bi Xwedê ku ew tune bê em navexwin. Yanî nizanim ku ev ji xelas bibe bê ka em ê çawa bikin. Em elimîne vê. Mîrzal Dogan tu bi xêr hatî. Hek tu fehm bikê nizanim. Gelekî spas tu bi kurdî Mîrzal Dogan ser çavê me hatî. Nizane tu bi kurdî zanê ne na. Gelekî spas. Malî ava. Belê hevalno ecibandinê bi xêra xwe hûn ji bîr nekin. Çiqa ecibandin hebe wilqas baş e. Hûn ji bîr nekin. Û û hevalno piştî ku qenal yanî ev şevbûyerkê me jî dikevine youtubê de yanî dikevin qeyd dibin piştî ku qeyd dibin pê de her dixwazim hûn di wir de jî şîrovê we werine kirin. Yanî çi bê hûn tiştkî binivîsin wisa vala nexweş e yanî dîsa hûn karin ez dibêjim nizanim hûn di wir de jî karin dîsa biecibênin. Ê baş e gelekî spas mamosta sax bê. Gelekî spas mamoste serkeftin ji bo we jî belê rast e ma serkeftin ji bona we jî û ê goyayînê jî ê şey ê ku xebera jî didê mala we ava gelekî spas mamoste rehmet dê bavê te. Sax bê spas malî ava. Rehme li dê bavê we. Xwedê xêra we mezin kê. Heta ûn karin hevalin û ecibandinê ji bîr nekin û piştî ku inceleme için bekletiliyor. Piştî ku niha min got car dî jî ez dibêjim piştî ku Qey dibû pê de ez dîse şîrovê we dor de jî dixwazim û dixwazim ku hûn biecibênin jî ez dibêjim wê çê bê ku carî hûn biecibênin. Ji bo ne destekê mela we 100 carî ava. Îro zû derkevim qusûra min nemeyzêne. Bira Heqî gelekî spas Xwedê şîfa xêrê ji te re bişiyêne înşellah. Û serkeftinê ji bo te dixwazim û derbasbûyî bê înşellah. Ne tiştekî mezin bê înşellah. Mala te ava gelekî spas. Heqî ez bêjim qenala te tune bû ne wilo? Qenala te tune bû. Belê. Erê wela amîn. Amîn. Ê walla spas ji bo we hemûka. Xwedê şefa xêrê înşallah bidiyê de. Ê walla spas malî ava ji bo na dilê te ji bo çepkê te gelekî spas. Malî ava. Walla bi Xwedê her kes gazina dike ê ji hevdû re hevalno bibine arîkar Heqî Ocaq jî qenala wî heye ûn jî herine qenala wî ber ew jî were ya wa yemek adasî yanî yek ji we here ya yekî belkî hinek ji we nizanibin ê me bi xwe niha ez bi xwe Zêde nizanim ku ne ez pê li lîngê bikim yanî di cihê şîrova wa de ez pê lê bikim ez herim. Kurçe Dîlî zimanê kurdî silav û rêz. Ê wella silav û rêz ji bo te jî tu bi xêr hatî. Ser çava hatî. Malê ava. Hûn bi hevdû re heval Meryem Waya Heqî Ocaq Yemek Adasî û hûn hemî tev de Mezobotamyaya hûn hemû pev re alîkariyê bidinê di ber xêra we bê. Qenala wî jî qey pêş nakevê. Rast e yanî. Ya û te here ber ew jî li we vegerin wisa û gava şîrove werine kirin û Û werê meyzandin qenal û falan qenal pêş dikevin. Wextê ku new meyzandin pêş nakevin. Ez piçekî ne sax im. Çime derbasbûyî be îşallah Xwedê nekî. Îşallah ne tiştkî mezin bin. Ev serma û ew heye. Telefona min îstandiya te temaşe dikim telefon nadî. Her bijî ji dayikê re ez têm destê wê. Belkî ez jê mestir bim wê rojê jî min dîse got ez dibêjim ez jê mestir im. Dayê ez têm destê te dayê gelekî spas ez te himêz jî dikim te maç dikim gelekî spas. Perî Mitfeyî Perî Mitfeyî tu jî law meyzêne Yûsif heye Kurtçe Dîlî heye Heqî Ocaq heye Meryem heye ev hevalê me hemî bilgîseyarê we hebin hûn ez bijim bilgîseyar bêtin û ez dixwazim ku hûn hemî herin hûn herin alîkariyê bidine hevdû hûn herin qenalê hevdû ne pir zehmet e hûn hemî jî di vir de hûn hemî jî wek hevdû ne bi rastê. Yek ji Amedê, yek ji Mêrdînê, yek ji Midyatê, yek ji Erziromê, yek ji em wisa ew nakin mîvan dildar. Gelekî spas tu dîsa bi xêr hatî. Heqê Ocaq yenî belden eşayî felcim. Aa. Heqê Ocaq min ji he erê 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 belê belê. Ev hevalê me Heqê Ocaq Quran vî qasî tu ne meyzêne edibê me ev kîjan e a. Belê rast e. Na na normal e qenala te. Qenala te ji ber ku me me bi xwe nûka dîtiya yanî normal pêş dikeve baş e çima yanî wisa ye. Qenalê ku nû divebin wisa ne ma. Ba ê me hemîka bûyî rengîn e. Belê hevalno ev Heqî Ocaq ji xwe ev hevalê me ji Hezexê ye. Felc bûye, qeza çêbûye, di qeza kiriye di erebê de felc hem alîkariya wî bikin hem ew jî wê ê yanî ew jî wê li we vegerihê alîkariya hev tev de bikin xebera wî ya ji xwe bi hevdû re bibin heval. Belê erê ew jî ciwan a qeza kiriye rast e. Mîvan Dildar dayê ez û Çekdar li te dimeyzênin. Gelekî spas ser serê min ser çavê min. Ser çavê min. Hûn erê tu biya xwe ew biya xwe dinêrê. Mala te mala we gelekî ava be. Hûn sax bin. Yusuf te got telefona te ji te hatiye standin. Ê walla heqê jinayê jî Yusuf. Yanî em çi bikin em li cem hev in. Ê baş e baş e. Yanî tim mêr li keyfa xwe binêrin heqê jinê jî heye. Ê feqîrê mecbûr e ji te bistênê me çi bikê. Wextê telefona wî hebane a te ji te nedistand Yusuf. Ka dayê ez tiştkî ji te re bêjim ev zarokê me çima nazewicin? Min çend cara ji Yusuf jî pirsî min got Yusuf çima tu bêkarî dibê wela dayê hê çênebûye. Ê min jî ê min jî hemî bêkar in dayê wela. Yusuf pir delal e wela. Em jê hes dikin bi Xwedê. Yanî ev sal û nîv e jî em em me hevdû nas kiriye. Ê me ji xwe ku hevalê min hemî tên ez dibêjime wa ez dibêm ma hûn çi dikin, hûn ji ku derê ne, we halê we çi ye, malbat ça çi çi dike, çawa ye, tu çi dikê yanî ez wisa dipirsim. Ez bi jiyana geleka ez zanim yanî hemen bêje jiyana hevalê xwe hemîka jî ez zanim. Hevalên xwe ji bîr nekin, heqî ji bîr nekin. Ema berxêm ku hatine qenala te tu jî here ya wa ji ber destekê ji bo ku hûn alîkariyê. Ya Yûsif jî weke ya te ya. Ya Yûsif ev çiqas sêwî ya. Na na serê te nakeve belayê de. Na na. Ma dê dixwaze ku zarok bizewicî ji bona ku serê bikeve belayê na. Nermîn wayî ji we re çayê şiyand. Wela spas malî ava. Erê erê ê ne ez bi birînê xwe zanim. Ez bi birînê xwe zanim ji bona wê yekê ez zanim birînê dayê jî çilo ne ez ez dibêjim Yusuf. Vece nenivîse jî gotibe wele diya min nizanê bixwênê nabînê way ez diaxivim dayê deng dike. Erê şekir tê de ye çekdar. Şekir di nav de ye. Ya Rabbi. Ablam ben çıkıyorum. Oğur bê ji te re. Qîzam tu sax bê. Belkî te dengê min kir meyzêne ew ê dûr de hûn hemî jî li hevdû vegerin. Yanî ne hewceyî ez bêjime wa. Înşallah înşallah. Gelekî spas malî ava. Ruzgarın Bahçesi tu bi xêr hatî şev baş ji te re jî gelekî spas. E E bîrnamin Erê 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 dayê ez zanim bi Xwedê ez zanim. Ne ez jî eynî wisa me weke te me. Ê te hîn zarok e jî ê min hîn ê min hîn meztir in bi emir. Ê wela kurd qizî tu bi xêr hatî. Aleykumesselam rehma Xwedê li dê bavê te bê Xwedê ji te razî bê şev baş hevalno silav û rêz ji we hemû ka re dibêjê hevala me yek gul ew jî te qenala xwe vekir yek gul şevê dî me gote te me got veke Kurd qizî Navê qenala wê Kurd qizî ye. Me şevê dî gotiye me got tu jî ya xwe veke de qena em hem gava ku qenal vekirî bê em hevdû em li hevdû dipirsin xebera me ji hevdû çê dibê. Gelek hevalê me wextê ku dengê we nayê ez dinivîsim ez dibêm ka dengê we nayê çima xêr e îşallah îşallah hûn bi silamet in. Înşallah Xwedê Teala te ser serê zarokê te kêm neke Xwedê şefayê xêrê înşallah bidê te û te rakê nav zarokê te law. Zarwê min dibê ya dît tu bela xwe ji wan navekî. Ez dibim ez bi rastî jî meraqa wa dikim. Ez dibim yanî ecêba Xwedê nekî tiştine wa hene yan çima dengê wa wisa nayê. Me bela xwe şevê dî li Kurd qizî da me got me got tu jî veke. Înşallah gelekî spas. Belê gelekî spas dayê. Rehme li dê bavê te Xwedê ji te razî bê înşallah. Malî mala te ava bê. Bawer bike diayê dayîka qebûl dibin. Ew em jî dia dikin em çawa bikin. Hêviya me Xwedê. Elhemdulillah zarokê me baş in, zarokê me qenc in, em em bi wan ne poşman in. Carna em difikirin em dibê belkî qismet nehatiye dêmek ew jî heye. Belkî halo bêhtir jî xêr tê de hebê. Ev jî heye yanî. Xwedê Teala Ya qenc kîjan bê Xwedê Teala wê bike dayê. Em çilo bikin? Yanî ev a. Başqa çara me nîne. Yusuf nabêjî. Yusuf jî weke te xwe sist dike. Yusuf serê çiqasî carekî dengê wî nayê car dî em ê nêrin em dinêrin ku carekî heyvek tê ve diçê em dinêrin ku carekî Yusuf tê. Yusuf çima ecebe tu çênakê dibê wela nizam dayê ji ku zanim. Yusuf gel. Te hez dike walla. Gelekî spas. Malî ava rehmet dê bavê walla ez jî ji we hez dikim. Ez eynî wek zarokê xwe meyla xwe dayê da. Min dayê wa yanî walla. Elhamdulillah zarokê me baş in. Qismet kengî hat ser serê me û ser çavê me. Ez nema wisa pir xwe wek berê diqeherênim. Ez dibêjim belkî qismet nehatiye, belkî halo bêhtir xêr tê de hebê. Em çawa bikin? Amîn, amîn, erê walla. Erê walla amîn Xwedê wî ser serê zarokî kêm neke. Barê giran dîsê zarokê wî hûr in, pîrekayî ciwan. Ew jî ew jî qederê îlahî ye yek çi bikê. Ser serê min, ser çavê min dayê. Na na guhdar ke berê Yusuf jî li cem te bê ji xwe re bihsê nêl me xem nake. Dayê tu jî guhdar ke ber bêhna te jî derkeve. Malî ava rehmet lê bavê te Xwedê ji te razî bê. Ez têm destê te, ez têm rûyê te. Û Xwedê Teala ti êşa nedê ti dayîka em jî tebe îşallah. Rihê tengayiyê de jî derkeve ferhayiyê. Xwedê Teala rihê ti kesî tengayiyê de nehêlê îşallah û êşa ne zaroka û ne ya keskî jî nedê ti dayika îşallah. Em çawa bikin? Bi Xwedê çi kiriye wê ew bê. Nesîb û qismet ku hat jî kes nikare bigire bawerka. Ev jî heye yanî. Elhamdulillah yanî. Walla. Lîsten tu bi xêr hatî. Gelekî spas. Çawa yî îşallah tu baş î. Rûzgarin Bahçesî, Tu çûyî yan tu tê de yî? Wayî tu jî ev hevalê tê de hemû ka ji wan re bêje de ji bo ku hûn herine qenalê hevdu. Yanî alîkarî bi hevdu re bikin. Gelekî spas Melî Ava, rehmet lê bavê te. Silav ji bo we jî gelekî spas Melî Ava. Min got min got tu bi xêr hatî. Hûn çawa ne îşallah hûn baş bin tev de. Heval nû ecibandinê jî bi xêra xwe ji bîr nekin. Amîn Yusuf amîn wallah. Spas Nermîn gelekî spas Malî ava. Çekdar birayê Heqî silametî a. Çekdar dibêje Heqî Ocak Xwedê Teala silametiya xêrê bidê te înşallah. Amîn amîn Rabbî Xwedê duayê we înşallah qebûl bike. Gelek hevalê me ez li benda wan mam min got belkî werin hinekî em em biaxivin ji bo şevê dî êvarê dawî min kir ku sûretê dayika xwe wa jî deyne. Ez dixwazim ku tu dayê derxê min got baş e ez ê îşev hem jiyana xwe ez ê ji wir hinkî Bêjim çawa çêbû, çilo çêbû, li ku derê bûn, em ji ku derê çûne ku derê. Dengê we hevala tune ye, ez nizanim îro çima tevlî nebûn. Îşallah tiştekî we tune bê. Xem tune ye ku tevlî me nebûbin jî ama îşallah tu pirsgirêkê we tune bin. Mezopotamya dîsa tu bi xêr hatî sax bê. Yusuf. Yusuf beğeni unutmayın. Doğrudur. Ecbandinê bi xêra xwe hûn ji bîr nekin. Qedir, tu bi xêr hatî dîsa. Gelekî spas. Erê wella Xwedê şefa xêrê jê re bişiyênê. Hûn sax bin malî ava. Xwedê Teala ti zaroka bê dayik û bê bav nehêlê îşallah ser serê zarokê xwe ser serê zarokê we kêm neke ne dayik û ne bav. Pir zehmet e. Belê hevalno kesekî xerîb tune ye em bê ka hûn ji ku derê ne hûn binivîsin ya da em wê nabêjin mîvan dildar. Çi bûbû? Gelekî spas. Îro di roja em tim bi me re ne. Ez spasiya xwe ji bo we hemû kar dikim. Malî ava. Qenala me heval no îsal di salê wê bêhtir çêbûye. Bi rastî me got birxikê me. Kezebawî bixwim ha Roland. Her bijî ji te re birxikê min o. Hen hego me karîbe ne em ê bê ka Roland ji me re li tembûrê bixe. Êê çi tembûreke xweş birxikê min lê dixe. Unutmadın ama neyse acımanı istemiyorum ama yeniden sen bilirsin tabii. Xwedê nizanim. Yusuf û Kurd qizî pev diçin bê ka ji bo çi. Heneka dike. A walla walla ez baş im tu sax bê birxikê min min bêriya saza te kiriye walla. Ena ku zindî çêbûbana em ê bê ka rolan ji me re zindî li tembûrê bixe bi ci çênabê. Erê. Heya bi xêr tam tu bibê hosta, tu xwe şik bielmê, ez ê şevkê dîsa bernameyê bi xwarzekê xwe re çêkim. Erê. Ya de goz hatime wê derê ez ê çêkim tu neelmî bê eynî wisa jî em ê dîsa şevekê çêkin. Zindî. Belê çekdar. Çi bû? Xwarzêkê min e piçûçka 7-8 salî ye. Cil tembûrê dixê şevekî min çêkir wextê ku ez çûbûme Mêrdînê şevekî me me zindî çêkir. Hînî tembûrê dibe vê cî dibê xeltikê me te bêriya tembûra min kiriye min got belê min bêriya tembûra te kiriye. Pir xweşik lê dixe. Yanî nûka hîn dibê nû xwe dielimêne. Wa. Yanî navê wê tu dibê hem bi tirkî hem bi kurdî ez binivîsim yan gava ku ez çê bikim ez hem bi kurdî bêjim hem bi tirkî? Xwedê erê nav newlo. Wextê ku serî de me gelek cara dinivîsî hem me bi tirkî dinivîsî hem me bi kurdî dinivîsî. Yanî wextê ku nû me bername çêdikir. Du wê re ez bijim me nema wisa nivîsî. Em karin jî heta îngilîzî wela îngilîzî jî qenc bû ew piçkî ew îmkanê me tune ne. Ez bi xwe nizanim. Emîne Qeya şeva te xweş. Bê em bêriya te kirine dîsa Nisêbînê bîra me. Min Nisêbîn anî tu gelekî bi xêr hatî Emîne. Gelekî spas. Min jî bêriya we kiriye wella. Gelekî spas malî ava rehmet lê bavê te. Nisêbîn min anî bîra we. Erê wella xweziya bi hingî. Xweziya bi hingî min çawa bikim. Walla çewrî heye ama ka hûn çawa ne emîne hûn rehet in înşallah. Zarok çawa ne tev de baş in înşallah. Cîranê min çawa ye. Ez bijim hîn hûn li Stenbolê ne. Çekdar ez çewirî heye ama ez pir jê fehm nakim. Wela ez ji binî vîdyoya nizanim ez têxima youtubê de yanî wextê ku ez tavêjima youtubê. Erê ez digirim vîdyo xwe ez digirim ama ez nizanim bavêjimê de. Lawik jî bi tenê ye. Lawik diçe di şixulê di teebê serê wî zaten îşê wî jî bilgîseyar e. Mîjiyê wî zaten dibê dahol li kar. Heyatê malê jî rabê bi bernameyê min ve jî bimênê. Belê welleh gênc in. Na, nî, ê ku çê dike xeyrî wî pê de nîne. Zarok li xwendinê ne êdî. Hek ew li mal bene me yê ew bi wa çê kiribane wa jî alîkarî kiribane. Vê ci çê nabê yanî wisa zehmet tê jê re jî. Ew jî dibetilê tê malê heyat xwe yê serê xwe dişoyê. Ê bername em hebê çê dikê ew çê dikê. Got ez fêr bûbane ez elimî bana bi rastî wê pir baş bana. Ez pir dixwazim ama nizanim. Divê hinek bi min ve mijûl bibin heya ez bielimim. Hinkî ji me re zehmetê ne xwe ez dixwazim ez dibim xwezî min zanîbane min li gorî dilê xwe û wek tu dibêjî bê çawa qenc bû me wilo kiribana. Ya. Ha. Ew jî erê gelek dibêjin îşte ez wa jî xweşik pêk naînim. Ez tenê me, ez jî hew hew qasî ez zanim yanî. Ka ji te re bişênim carê dikare çêke ji min re. Tu biyan bike ez ê vîdyo xwe ji te re şênim ji min re çêke. Wala nizanim ez carna bela xwe li wa dixim. Ez li ez zaroka dixim ez dibêm ê weke we çîrokine me kurda hene meseleke me kurda heye. Dibêt filan kes miwa ji mara dikê ê zaten mû bi mara ve tune ne. Erê ê niha niha lawikê me wextê ku ne li mala ê ji xwe ez ê wê jî ji te re şiyênim. Ez ê wê stûdyo ewkê youtube stûdyo jî ez ê ji te re şiyênim ti qeyd bike li cem xwe ti çêke. Niha carna lawik wextê ku ne li mala ez jê re vîdyoya dişiyênim ew çêdike. Min ji qîzikê re çend cara şiyand, hem dişixulê hem dixwênê jê re zehmet hat û wisa yanî ji xwe ve nizanim çi dibêjinê de. Şêwê jî ser ewkê ye ama nizanim YouTube studio hebê. Ê ez herêz niha ji ber ku lawik li cem xwe qeyd kiriye li cem wî heye meselen ez jê re vîdya dişiyênim ew çê dike wextê ku ne li malê bê. Ne wilo? Ê nexwe lawik çawa dike? Hanê wî şîfre li cem xwe qeyd kiriye û ew çê dike nizanim. Ha. Şo ha. Erê belê belê. Ê belê belê wextê te jî ez ez heneka dikim ez zanim. Yanî ez zanim hûn jî ne betal in. Îşteha ew jî eynî bi wî şiklî ye, piçikî zehmet tê jê re. Rast e. Yanî îşte ev gotibê ez ê pê ve mijûl bim wisa ev tiştê wilo hemî jî zeman ji wa re dibe. Ê îşallah de ka em binêrin. Belê. Ez zanim. Ez bi qey we got em li Almanya ne yan? İşte ew jî wisa ne, ew jî zehmet tê ji wa re. Yanî wext jêr divê divê tu tim bilgisayara me jî Xerabû me jî nû nestandiye hîn. Piçikî ser bilgisayarê ez bêjim rehettir jî çêdibe, bi telefona çêdikin. Hinkî zehmet tê. Belê. Nermîn spas gelkî rehme li dê bavê te. Xwedê ji te razî bê. Hevalino bi xêra xwe hûn ecibandinê ji bîr nekin. Belê, profesyoneltî hinkî jê re divê. Lawik ji aliyê wisa ve ne jêhatiye baş e ama ew wextê wî wisa tune ye. Kam binêrin îşallah hêdî hêdî em tişt nexweş çê bikin yanî heka ez min xwe fêrî wê kir û heka zanim bi şikilkî. Em binêrin. Wa. Erê got kesekî xwe bi min re bêşênê min bielmênê tune ye. Hesaniyê ne wilo du deqîqe ne. Allah walla wayî tu xweş dikî. Hesanî dikî. Xwedê te hesanî dikê mamoste şêkekê. Na walla ê paqijin keça. Te hesanî dikê û ew jî dibêjine min dibê. Ew jî dibêje wa wallah belkî hew ya wê ne xwe ne wilo. Ew jî dibêjin em dibê tu ne tu neelimî. Gelekî spas Nermîn ev çi bû te ji min şiyandin law? Spas malî ava. Em nêzî hev bene wê ez elimandibana. Anne te çi xistiye da? Tiştine spî bikira axa min. Wa. Ew çima? Me nehatine şiştin tibî. Me ew kilê kir û ew çima şûr sûyî. Kemizî ecebe neşixuliya. Videolar küçük resim ekle bitti. Allah Allah. YouTube Studio. Kesîn tu zanê wisa ye. Studio. Videolar küçük resim ekle bitti. Hmm. Ya wisa parçe parçe çê dibin vîdyo. Ew ne meselen em tiştkî çê dikin em digirin qenalê cardî em ya dî em cardî heta dîse dest pê dikin em dîse divekin. Wisa ne hemî bi dev hev dû ve em çê dikin ma em nikarin vîdyo vekirî êşê. Em nikarin wisa vekirî bihêlin heyî xwarinekî em xelas bikin û ew ê saetek di saetê çê bibe yanî. Ji bo wê yekê em bolim bolim çê dikin, bolim bolim em çê dikin wa bolima bi hevdû ve dike. Dever ne gone xweşik çê bû bê wê dê qut dike, peve dike hemîkî yanî wisa ew Ses deng eyar dike yanî ne wisa parçekî tenê hemikî bi hev dû re çê dikin. Gulşîn Sağ ol teşekkür ederim. Hoş geldin Gulşîn xanım. Sağ ol teşekkürler. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Teşekkürler. Yusuf hûn çûne ewka hevdu ziyareta hevdu tu Gulşîn xanim. Me te şekir nexistiye de wek ehlê binxetê şekir dixizine çaya xwe de. Teşekkürler canım sağ ol. Teşekkürler. Senin de olsun inşallah saatleri. Şey saatlerin zaten oldu. E here here qenalavi. Here ya wê ew yeke me dîtê de bû Ruzgarin Bahçesi me bakiriye de eyn der nizane derketiye nizanim. Ew gelek qenal dûr de ne, ti jî here ê hemîka ber ew jî werin. Ez zanim bila vîdyok temaşekê bikê ka çilo çêdibê vîdeoya kuçuk resim ekleme nasıl yapılır? Kat şîroveke min de binivîse şîroveke qenalê de piştra mesen ya ya duh ya duh. Ka wê vê mesajê binivîse ji piştra gotê derketî. Ez ê şanî lawik im bere li wê gorê bê çi Çilo çê bike jê re binivîse. A. Binivîse di ez ê rê bidimê de ka bere meyzekê bê wê çawa çê bê. Wala êm ez bê şekir divexwim. Yusuf. Ez elimî me, qet ez şekir naximê de. Hina tu min bikujê jî kevçî şûna şekir jî bikeviyê de ez navexwim. Ê. Gelekî spas. Binivîse bê henek bê çawa çê bike ka bere binêrê yanî gava yanî belkî niha rêne wê pir rehet jî hene belkî ew jî hîn hînî wê nebûne yanî nizanim. Hevalên ecibandinê bi xêra xwe ji bîr nekin û qenal jî piştî ku tê girtin jî yanî piştî ku qeyd dibe ez dixwazim di wir de jî hûn şîrovê xwe qut nekin hem ecibandinê jî dîsa hûn berdewam bikin û Ez dixwazim ku ez zû ji derdê vê qenalê ez xelas bibim. Qenal vebê ka em binêrin. Xwey re jî yanî şertê wa pir in, zehmet e bi Xwedê. Şertê wa pir hene. Ew wisa ne ne hêsan e. Ben daha hala yenî yenî öğrendim. Newlo? Ha. Ew hevalekî me arkadaşımız burada yazıyor diyor çok kolay ben de onun için acaba belki şöyle yani belki kolay bir yol var ama siz bilmiyorsunuz yani o da var bilmiyorum yani ben öyle düşünüyorum. Ben daha hala yeni yeni öğrendim. O kadar zor ki çocuklar yapıyordu artık yap. O sorun herkeste var. Öğreniyorum. Valla siz, siz or, Avrupa'dayken yani daha biraz Öğrenmek lazım yoksa bilmiyorum. Kurt Kızıyat hoş geldin. Yeni gelen arkadaşlar. Ne yaptın e, e, Yekü Gül? E, hela Kurt Kızı. Te çi kir te qenal çi qerar da me gote te me got dest qenala xwe bike dîsa nizanim. Gezdi yeni gelen arkadaşlar Gülşin şekerli çay adı var loqumlu kahvenin tadı var. Doğrudur ama valla Gülşin hanım alıştım artık hiç şeker koymuyorum. Hani şeker benden olduktan sonra hastalık olduktan sonra alıştım yani. Ben dedim nasıl YouTube ya da öğren dediler. Valla benimki de aynı şekilde. Bakıyorlar yani bilmiyorum nasıl olacak. Ya Rabbi. Koymuyorum. Şimdi biraz kaşık şekerli de olsa onun içine koyarsan hiç içmem. Alıştım artık. Şekersiz. Çok güzel tadı. Vaa. Şeker he yemeyin zararlı tabi. Zararlı, doğrudur. Ya kaç senedir artık içmiyorum şeker. Zaten çok tatlı şeyler de yemiyorum. Çok zararlı. Nesrin arkadaş bilmiyorum ne oldu ona ya. Hiç bu, bu akşam gelmedi. İnşallah e, hiçbir şey yoktur. Şimdi hastalık çok var. E. İnşallah inşallah. Valla işte biliyorsun canım sen şeye çıkıyorsun. Bırakın şimdi gençken yiyelim. Yaşlanınca zaten yasak olacak. Eyvallah siz, sen bilirsin. İnşallah kimse yok çok insanlar şey şeker falan yok yani normaldir. Herkesine teşekkürler canım. Çay için, pasta için çok sağ ol. Teşekkürler. Ama var var 90 yaşına kadar yaşadı. Doğrudur ama şeker e, e, yani yakaladığın zaman çok tehlikeli. Şeker çok tehlikeli. Ha. Yekîtî tu bi xêr hatî. Yekîtiya Netewê Kurd bû dinya kîmseya qalmicek tabî en fazla atmîş la yetmîş yıllık bir yaşam Wallah mamosta oo. Ka tu jî qet mamosta te. 15 yıldır beyaz şeker yemiyorum. Ha, bak, bak bu gençtir daha. Gene Kurdun yüzden canınız ne isterse yiyin. Xwedê mamosta hinek jê maşallah yani sed salî jî dikin tê be belkî hîn şeş salî ne. Ew heye yanî hinek jê pir saxlem in. Lê belê ê berê ha. Ê niha nizanim. Niha ev nexweşî pir a, kîmyasal pir a, doğal tiştekî doğal nemaya. Wala şîranî pir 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 ya dîlimekî ez dixwim ya ya min naxwin. Ha. Ha. Allaha şükür tiştekî we tune ya qelender mutfaq yanî xwedênekî wextê ku hebane we nikarîbû bixwe. Îşallah tiştekî we tune ye ji bo wê yekê. Erê ew rast a a. Ew ji qedera min e yanî ew. İnşallah inşallah. Amîn. Ya niha însanê berê însanê me ê berê saxlem bûn. Ema niha tu dinêrê bi rastî piştî sih 40 salî ketin yanî berê ê me berê bawer ke apekî me hebû rehma Xwedê li wa bê hemî jî wefat kirine kes ji wa nemaya. 80 sal jî kiribû te digot belkî 50 salî ye maşallah. Dinanî wî giş hebûn xwarina xwe pir dixwar wekî ciwanekî dixwar. Ema Amîn amîn. Ema wî jî melûm xwarina wî wextî hemî ji duayê dihat. Hemî dual bû. Tiştekî ewk nebû. Hemû ji gunda wî çaxî hemû tiştê xwe wa bi destê xwe diçandin. Heywan hebûn, mast bû, şîr bû, penîrê gowa çêdikir, qelî bû, heywanê gul çiya dihatine xwedîkirin. Mirîşk bûn, hêkê malê bûn, şîr û mast bû, penîr bû, heywanê xwe digurandin her sal qelî çêdikirin, nanê tenûrê bû, yanî ê genim bû. Ez ji te re bêjim kat îro me jî ev tişt îro me jî ev tişt xwaribane em ê wisa saxlem bane bawer bike. Ema îro. Çawa bû? Meselen hingî ez ê bêjim sîpor pir dikirin ji ber ku kar pir dikirin, heywan pir xwedî dikirin. Ka em kêlîkî em behsa wir bikin. Ez ji we re bêjim tişta ku min bi çava dîtî. Çawa bûn? Bav û kalê me çawa mezin bûn? Çawa di gunda de xwe xwedî dikirin berê yanî? Zemanê berê zivistan heya ku diçû bawer bike çîrokê çîrokê bavê min tim ew bûn yanî behsa çîrokê berê dikirin. Erê ew bi xwe dûr de nejiyabû jî ema bihîstibû dîtibû jî. Wî çaxê heya ku zistan hevalno heya ku zistan xelas dibû. Heya ku zivistan xelas dibû berf li erdê bû. Berf qet xelas nedibû. Berf, berf tim dihat. Ew ji xwe rehem bû. Kehniyê we di teqehan ava we pir bû. Havîna bi wê avê ji xwe baxçê xwe diçandin, darê xwe diçandin, dehlê xwe diçandin, hemî tiştiyê xwe diçandin. Înşallah bidê bidê me hemûka. Zistan heyye ku xelas dibû berfa wa li erdê bû heywanê wa di hundirû de diman zivistana ev em aliyê xwe dibêjin aliyê Kerboran ez herêma Kerboran dibêjim. Havîna dê ziyê çilo çê dikirin didanîn ser hevdû ji bona zivistana heywana. Bûyî çiloyî û bûa rîsiyê havînî, biharî, wextê ku ew geya derdiket liv ba didin dibê rîsî. Min bi xwe jî ew çêkirin. Ê wele silav tu bi xêr hatî gelekî spas. Zîlan Al çawa ne îşela ûn rihet in. Tencere qepaq Merhaba sağ ol canım hoş geldin teşekkürler nasılsınız iyisiniz hastanız nasıl oldu teşekkürler. Şu an iki kullanıcı. Yani şu an ez nizanim çawa dîse çêbû bisek. Heval no we nepirsî we nego ma ev sûretê ser ekranê kiya. We ew jî ji min nepirsî. Ev çawa çêbûya uff. Hevalno belkî we tiştin ronahî bike netewî îşallah. İyiyim sağ ol teşekkür ederim hoş bulduk Nermin afiyet olsun tencere hastamız iyi güzel ablam inşallah canım Allah şifa versin dayê min piskirêka te nedît min piskirêka te nedît. Jandark Jandark Haw Mel Haw Haw Miletîk Mir Mirî Haw Miletîk Mirî Tu bi xêr hatî ser serê me ser çavê me hatî gelekî spas. Dayê te serî de nivîsand lewma tu kes pirs nekir. He, nivîsandiye. Ew bavê me, dayika me, a piçûçik ez im, ew lawkê piçûçik jî ew birê min e, birakê min ê dî jî heye. Ew hingî tune bû wextê ku me ew sûret girtî. Belê. Mesele xwe me temam nekir. Heywanê wan di hundirû de man. Tiştê ku digotin derî li ber wan dihat girtin carna jê. Bavê me tim mesela wan digot. Digot derî li ber wan tê girtin di hundirû de dimênin. Bi desta ew berf ji hundirû ve ji şibakê ve dibirin dibirin heya ku xelas dikirin belê. Heya ku şibakê ve derdiketin deriyê xwe wî çaxî bi bêra ew berf ji ber deriya didane alêkî kanî ew rehm îro. Rehm tune ye. Wey li alê herêma Kerboran zivistan xelas bê nema berf tê. Timametî nema tê. Meselen par carekî hat çar teliyane rabû di cih de heliya çû. Em ser zemanê berê, însanê berê, nexweşiya berê hemî silav bo te hemû kurdî mafdar. Gelekî spas ji bona te jî silav û em dibêjin te cardî jî tu bi xêr hatî, ser serê me hatî û ser çavê me hatî gelekî spas. Dire her sal ji xwe re der malê digurandin çend kûzik qelî çê dikirin. Rûnê malê dihilandin çend kûzik rûnê malê dihilandin. Yanî hek bolliqa pir tune bû jî ema mal bê heywan tune bû. Heywan xwedî dikirin, mirîşk xwedî dikirin. Hemî tiştê doğal bû. Fêkiyê xwe hemî darê fêkî meselen her yekî dehlê wa hebûn darê fêkiyê wa hebûn hemî fêkî di dehlê wa de bûn. Ême cihê me avî bû. Cihê me ne hişk bê av bû. Cihê me avî bû. Û ba min sûret. Ez dîsa vegerim biçim bi gelekî spas mamoste Oğur Bêştara. Yayın açık. Tamam canım benim. Öpüyorum seni güle güle. Em ser zemanê berê wî çaxî nexweşî qet tune bû. Hîn payîza mewîjê xwe çêdikirin her yekî barek mewîj ji tirhêwa çêdibû. Di kuwar çêdikirin kuwar saliqlî bûn. Ew pir Ji bo tenduristiyê bi heriyê çêdikirin, herî û dês, nizam wî çaxî dês û ew hebû bi wê çêdikirin. Kuarusa bilind, ev naylon maylon tune bûn û bi dêsê wa çêdikirin. Di xaniyê xwe de hemû yek genim dixistinê de, yek mewîj dixistinê, mewîj dixistinê de helîl û basîqa wa pir bû, beniyê wa pir bûn, ê behîva, ê gwîza, ê yanî Hemî tiştê saliqlî bûn. Qet wê çawa bi va tişta nexweş dikevin. Weke me êma em ê rûnin êvara em ê çeydanek çayê vexwin, çayê bêhtir xwînê dikujî. Qet feyda wê tune ye. Êwa ew dirûniştin xwarina xwe dixwarin, beroşik xwarin dixwarin, xwarina ser tifikê tişt emayê têr nedibûyî û hîn zû dixwarin. Wê tepsikek mewîj deyn, wê yek helîl deynin, wê beniya deynin, wê rûnin têr xwin û rabin kêlîk tê veçin wê li mêja xwe ya eşayê kin wê razin. Wê rakevin sibihî zû saet pênca rabin bi heywanê xwe ve wê êm kin, wê bibin çêriyê, wê karê xwe bikin, wê bin heywana paqij bikin. Ev hemû sîpor bû. Wê taştê bixwin hemû taştiya wa jî eynî şekil hêkê kelandî bû, nîvişk bû, tiştê dimsi bû, hemî mast bû, nîvişk bû, hemû tiştê vîtamînlî bûn, hemû tiştê bi qewet bûn. Ê ka ev însan wê çawa nexweş bikevin? Ême Ew hevîna em mehîrê çê dikin. Hevîra havîna meselen em em jiyana gunda dibêjin. Em jiyana gunda. Niha em jî çê dikin li va dera mehîrê. Em qet ne weke ya berê ya. A berê meselen Wê rabin danê xwe şon deyne ser tifikê. Xwarina ku ser tifikê çê dibê hevalin û tiştema wê xwarinê çê têr nabê. Çi bê? Çi xwarin bê tiştema wê têr nabê. Wê rabin dan wa bi xwe dikuta genim. Genimê xwe diçûn di cirna de dikutan, hazir dikirin bi teneka çê dikirin. Wê rabin Du tas sê tasa genimê xwe şon wê avêjine deyne ser wê tifikê ser tişe av kin kêlike danê wa kelî wê wê dewê ku bi meşikê dikeyandin wilqa saliqlî rûnê wê ser digirtin û davêtine ser danê xwe û ew mehîr tev didan ji bona ku neqetê heya ku dikelî. Heya got kelî dibû mehîr ew mehîra wa pir xweş bû. Ê me niha tabî kî em danê xwe dikelênin em mast lev dixin û em diberdine ser ama berê ne wisa bû. Yanî hemî tiştê we tiştê hem saliqlî bûn hem tiştê vîtamînlî bûn hem bi qewet bûn û hem sîpora xwe dikirin, karê xwe dikirin. Em 24 saeta di hundir û de rûniştîne kar nemaye. Mekîne derketine firaxa çûn, devera paqij dikin. Kolay gelsin canım benim. Arife selam söyle. Çok sağ ol teşekkürler. Akşam boya yapıyorsun. Her gün boya yapıyorsun. Geçen bir ay olmadı boya yaptınız. Nasıl yapıyorsunuz canım benim? Allah kolaylık versin. Öpüyorum sizi. Yani hevalno bi rastî sibeha dirabûn ser wê tifikê Şehîwet Umm Zehra Mesa'il Mesa'il xeyr extî Selamê cîtî Ala rasî ala eynî cîtî Ehlen we sehlen A a a erê wallah erê wallah wallah bi Xwedê rast a. Ehlen we sehlen eşlonek extî Allah yxellî wladkî. Teşekkürler canım. He, tamam Allah kolaylık versin. Sağ ol. Hava da çok soğuk herhalde. Tamam canım. Selime Selman tu bi xêr hatî. Gelekî spas malî eva rehme li dê bavê te. Çawa ne îşallah hûn baş bin. Rehme li dê bavê we. Beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Ecibandinê ji bîr nekin bi xêra xwe. Çawa ne îşallah hûn tev de baş bin. Ev tiştê xweş ev tiştê xweş hemî hebûn. Em di heyatê de niha em kawa ew tişt bi dest me dikevin? Na. E. E. Ez nas ezanim. Ezanim min got ez ê hinkî çê bikim ji bona bernamê jî min got ez ê avêjme bernama xwe jî. Lê Moleh min xwarin çêdikir a niha min bername dît. Û nûka xwarinê dixwe ne wilo? Belê. Erê. Êne min ji te re got min got heştê Tirkî dibê nizam ka dibê çiqasê we ji saet heşte heya duwazdeha. Yanî vê heftî hemîkî ez ê zindî çêkim bere ew jî li bîra we bê bi rastî. Yanî te karîbû pêxê û tu xwarina xwe jî di ber re çêbikê. Wallah Allah yislim Allah yislim îdkî xelî ewladkî. Wallah kîf el ehwal مليحة هلا ايش بدنا نقول والله كتير صعب الحياة كتير صعب صار اما ايش بدنا نسوي ما يجي شي على ايدنا الله يعطينا صحة وعافية هركسة ويعطينا كمان يعطي لكل الناس آت. Zû nayê vê li bi xwe şûrtan bîrna dengê li ba kurdî alwiya sûrî. Şehwiyet Umm Zehra Allahumma aslih ahwalana ya Rab. Amin. Amin cemi'an. Çok صعب حياتي يعني هون كمان في مصر هيك ولا أطيب في مصر ما بعرف أنا. Zehra gotiye keyf û hal fi kurdî. Zehra gotiye keyf û hal erê erê erê. Ne min duh jê re got min duh jê re got min got em kurd in. Nehat bîra min. Hinekî ez mijûl bûm xwarin giran bû. Oo efiyet bê ji we re ti derê we pê neyêşin înşallah. Belê min jê re çekdar min jê re gotibû duh min jê re got min got em kurd in em li filan derê ji filan derê ne. Wê got got ma ji ku ne min got em ji filan derê ne. Îca ew ji bo wilo wê jî nivîsî. Erê. Tu fehm dikî erebî weke ku çekdar. Şûrtan Şûrtan ez baş nizanim lê ez ne şaş bim dayika min tim çê dikir li binxetê yanî ji xwe em li binxetê pêşî Dijîn piçûçkaya xwe heya 15 saliya xwe em li binxetê bûn, em li Tirbespiyê bûn. Tê bîra min dayika min çê dikir, ya de got dayika min çê nedikir jî metika min li gund dibû wê çê dikir ji ji me re tanî. Ama dayika min çê dikir ji ber ku çêleka diya dayika min hebû mastê wê hemû tiştê wê hebû. Ka hêda. Ketebtu lekî bil kurdî. Jurtan ke en ye'melha ecdadena we curtan ekle meşhûr end kurd elewîye wel elewîyîn fî Sûrîye. Hum. Ne wilo? Çekdar ûn ji ûn jî ji wir in ne wilo ûn ji Rojava ne ûn jî. Ne baş nayê bîra min nizanim. Belê. Ama Kurda jî çê dikir, dayika min wa çê dikir ew tê bîra min. Ew belkî çê dibê ama Dayika min wa jî çê dikir em li Tirbespiyê bûn yanî li wê bolgê bûn em. He ê belkî. Şehwiyat Umm Zehra Ana min el Maghrib ehwal mutewessita Allahum irziqna siha wel afiye. Amîn hebîbtî amîn. Amîn. Îzê kuntî bi tirbespiyê erê me'naha e'teqidu areftuk ê înşallah wallah belkî belkî çekdar. Wa çawa yanî belkî. Xwedê me gelek hevalê xwe nas dikirin. Ji xwe dostê bavê min wa pir bûn li wê derê. Ji ber ku hemî miletê me yî hemû miletê me ê serxetê hemû ji va bolgê welatê me ne hemû dora Kerboran, Hezexê, Sêrtê, Batmanê, Midyatê yanî Hmm. Keça Hezexê me. Hmm. Di zanîngehê de ez elimîm. Aa, ne wilo? Ê baş e. Miş çekdar, na? Candar. He. Ê çima canda he ceha ceha cehekdar. Ê ne ma wilo tê xwendin candar. Niha te bi erebî nivîsiya candar candara. Ama di nivîsê de çekdar tê gotin. Wisa yanî ez erê herfê ecnebî girçî tîpê biyanî ne bi ne wek tîpê we tê xwendin guhartî têne xwendin. Ê wela tu bi xêr hatî Kekê Çetîn, Gulsum Fûd Buray. Ez ê niha bersiva te dîse bidim. Tu bi xêr hatî. Çawa ne îşela hûn kana fî recul ha kana fî recul siyasî kana kan we sedîq lî walidî we huwe kana muqîm bî Tirbespiyê we ba'dên zehebe îla Turkiye. Hum. Çê dibe. Candar ez bêjim niha navê te. Ji ber ku herfê yabancî û tirkî ne ne wek ewkê têne xwendin. Candar guha ku ez xwe ji bîr nekim. Dexem nake çekdar jî xweş e aslında. Candar tamam candar. Merheba dayê hêviyên mirî gelekî spas malî ava tu bi xêr hatî hêviyên mirî gelekî spas çawan hûn isim candark candark ha isim candark candark belê candark candark candark. Di xem nake gom go çekdar jî tu zanibê tu yî û candark jî carna zimanê me re xelet jî dibê. Yanî kîjan min got li min bibûrîne. Mêvan Dildar. Gelekî spas malî ava. Çetîn Tatar Gunderildî. Hêviyê mirî Yusuf Selam Aleykum Aleykum Esselam ve Rahmetullahi ve Berekat Babam bugün ne yaptın Kadayif sarması paklava He Kime diyorsun Babam anam yoksa babam anam Wala işte Galiya çikekê çetîn pir xweş e babam anam Baba Yusuf Ve selam ablam xêr hatî. Çetîn Tatar destek sen de yaptın mı? Hêviyên mirî xêr hatin birakê min gelekî spas yenî gelenler arkadaşlar hoş geldin. Jandark el aile kanu min Kerboran he ve recau ila Kerboran. Min ey tarîx Min ey tarîx ke? كانوا من كربوران ورجعوا إلى كربوران أنا أنا كمان أصلي كربوران أما يعني أبوي وأمي كانوا دها شباب راحوا لسوريا وتزوجوا وأنا كمان 15 عمري كان 15 رجعنا من تربسبية إلى نسيبين. هلا أنا أقعد في ترسوس تارسوس عائلة كانوا من كربرون ورجعوا إلى كربرون. بيصير يعني. Serwet Güzel, Çetin Tatar gönderildi. Sağ ol, teşekkür ederim. Çok sağ ol, hoş geldin. Sana da Çetin Tatar da hoş geldiniz. Teşekkürler. Hêviyê Mirî hoş geldin. Qaragul hoş geldin. Ha, Qaragul. Servet Güzel hoş bulduk. Yusuf nasılsın ablam? Hêviyê Mirî. Candar ez im. Ha çekdar tu yî. He. Yanî demek ez ne xelet im. Ez ne xelet dibêjim ha çekdar ez im. Ê baş e. Xwedê min tevlî ev dû dikin. Çekdar mêr e û candar jin e. Yanî belê. Gelekî spas ser çavê me, ser serê me ji bona alîkariya we jî ez pir kêfxweşim bûa îro çend roj e hûn bi min re ne. Hûn wekî dî jî ez dibêjim hûn bernama min tim guhdar dikin ez gelekî spas dikim ji bona we hemû ez tême çavê we û ez serkeftinê jî ji we re dixwazim û ji hevalê xwe gişa re jî ez dixwazim. Sed carî mala û ava. Ha mêzê vî qasî hatiye girtin Ruzgarın 47. Hevalino Ruzgarın Bahçesi 47 qenala wê jî heye. Hûn hemî herine qenala wê ew jî bera were qenala we. Ema alîkariyê bi hevdû re bikin ji bona qenalê we pêş bikevin. Bi rastî hevalê Yusuf Ev du ev salek bêhtir e jî bi qenala xwe ve ye, qenala wî jî pir pêş nakeve. Ez ê niha xwênim gelek tişt min nedîtine ez ez naberdim ez ê hemiya xwênim. Vîdare geldin içinde teşekkür ederim. Keke Yusuf tu jî karê herê ya wê belkî ûn pev revay ûn hemû hevdû dibînin qenalê hemiya hene her ne qenalê hevdû. Yanî li min gotin, ez dixwazim ku hûn alîkariyê ya hemî gavayê tê de heye. Hûn alîkariyê bi hevdû re bikin. Hêviyê mirî, hoş mêvan dildar, îşev çekdar di nivîse û ez bi Kurik re dileyzim. Ê baş e. E baş e. Mala we ava gelekî spas. Ez rûyê kurik maç dikim. Emrî çiqas e? Hêviyên mirî rica ederim ne demek. Omer Akbulut Çetin Tatar gonderdî ehlen we sehlen. Wî em xwedê zimanê min kete ser erebî û tirkî û kurdî. Hoş geldin sağ ol teşekkürler. Sene de û Çetîn Tatare de arkadaşlar çok sağ olun. Kanalıma da gelebilirsiniz. Çünkü ben fazla bilmiyorum. Yani siz şey yorum atın. Yorum atın ben de döneceğim inşallah. Memnun kalırım ama şöyle dürüst bir arkadaşlık olsun. Yani her zaman beğeni yapalım, yorum yapalım, kanalımızı çabuk gidelim. Böyle bir gün, iki gün, üç gün gitmesin yani. Ben öyle istiyorum. Tam sadakat bir arkadaşlar istiyorum yani. Dürüst insanlar istiyorum. Çünkü ben böyleyim. Yani benim gibi gelenler de başım üstüne yeri var. Çok sağ olun, teşekkürler. Karagül yine hoş geldin. Servet Güzel yine hoş geldin. Arkadaşlar, bütün arkadaşlar yardım edin birbirinizi. Yani istiyorum siz hepiniz, hepiniz için geçerli. Zaten hepimiz için aynı şekilde. Hêviyên Mirî, Qere Omer Akbulut, Serwetîna. Hepiniz hoş geldiniz. Teşekkürler. Mustafa Polat, Çetin Tatar gönderdi. Başım üstüne. Hoş geldin sana, sana da û Çetin Tatar da. Teşekkürler. Türkçem biraz karıştırıyorum ama her halde anlıyorsunuz. Çok sağ olun, teşekkürler. Heval hûn hemî ê di vir de vay ez dîse dibêjim û hemî qenalê we hene. Her ne qenalê hevdû li hevdû jî vegerin ne tiştkî zehmet e. Eyşe silav dayê gelekî spas tu bi xêr hatî xwişkam tu sax bî rehme li dê bavê te. Ser çavê me hûn tev dihatin. Hêviyên mirî amîn hêvîn Allah bû mesaj inceleme bekletiyor. Nermîn gelekî spas ji bona çaya te û malê ava rehme li dê û bavê te Xwedê ji te razî bê. Ayşe Gülşen abla nasılsın? İyiyim canım benim teşekkürler öpüyorum sizi çok sağ ol. Siz nasılsınız? İnşallah hûn baş in. İnşallah iyisiniz. Allah razı olsun. Hepinizden. Nermin teşekkür ederim. Omar Ahmet Ak Serhat Sev güle güle ablam hayırlı. Kim kî çû Yusuf? Hêviyên mirî sax ol hayırlı geceler. Hêviyên mirî. Kî çû Yusuf ez min nedît. Yusuf gelenler hoş geldiniz lütfen beğeni yapmayı unutmayın doğrudur. Beğeni arkadaşlar şimdiki gelen arkadaşlara beğeni unutmayın rica ederim. Sonra yayın bittiği zaman qeyd ettiği zaman da arkadaş olduğun zaman hepiniz Yorum yapın ben de size döneceğim ama yine yorum yapın şey canlı yayın bittikten sonra da yorum lazım beğen beğenmek lazım her şey yani hepimiz için geçerlidir arkadaşlar yani bir tane için değil hepimiz için geçerlidir. Çu kî çû he. Yusuf, Ayşe Gülşen abla ben de sizi özledim. Yusuf Ayşe kardeşim hoş geldin. Qirêdî xwarinên dayika min içli köfte tarifini aldım. Bugün yaptım. Çok güzel. Vaa, afiyet olsun canım benim. Güzel oldu mu? Evet. Ya zor bir şey değil. İnsan öyle mesela gösterdiğin zaman yapmak rahat olacak. İnşallah canım benim. Zaten ben de sizin için bu program yapıyorum. Yani gençler için, bilmeyen için normaldir yani bilmemek için ayıp değil. Hepimiz bilmiyorduk önce. Yemin ederim evlendiğim zaman sadece çay kahve biliyordum. Çünkü okula gidiyorduk, böyle burada koşuyorduk, şunu yapıyorduk, bilmiyorduk hepimiz aynı şekilde. Sonra öğrendik yani. Ama annemizden öğrendik tabii, tabii ki. Yani benim valla çok güzel oldu. Afiyet olsun canım benim. Ez gelekî dîsa spas dikim ji bo nawe hemûka. Hûn dîsa bi xêr hatin. Ayşe Gülşen abla, Elif ablaya va Fatma ablaya selam söyle benden. Rüzgarın bilmeyenler için köfte aparatı var. Evet. Yok ya açmak kolay bir şey. Kaç kere açacaksın. Böyle öğreneceksin yani zor bir şey değil. Kaç kere açacaksın, bozacak, yine aç. Böyle kolay ola, alışacaksın. O da var, o da var doğrudur ama ben sevmiyorum. Ben elle yapmak daha seviyorum. Kullanan var mı? Çok güzel oluyor. Ne oluyor? Ayşe ben de iyiyim. Yusuf abi sağ ol. Rica ederim kardeşim. Rüzgar ben açmayayım biraz. E tamam normaldir. O kalıp çok kolay. Onunla yapın. Fark etmez zaten. Sonunda içli köfte. Valla içli köfte de çok güzel bir yemek. İnsan duymuyor. Yani jê têr nabin. Valla walla ez jî elmî me tirkî di vê qenalê de vêca. Ez bi kurdiya xwe diaxivim, ez dimeyzênim goz bêhemd çûme tirkî. Rızgarın bahçesi kamu spotu yapma. Köfte içli köfte içli köfte aparatı Xıdır Demir, Nermin Gültekin Rızgarın bahçesi kanalınız var mı? Evet var var. Onun kanalı var. Na na mşanallah. Almîhim Kurdî. Walla ê ma ho erê ez xwe şaş dikim vêca. Goz dikevime wir piçkî ez xwe şaş dikim. Erê walla gerek wilo bê. Ê ma em çilo bikin? Ez dibêjime wa bi Xwedê Seyîdhan hoş geldin arkadaşlar. Yeni gelen görme belki görmeye bilirim yani bilmiyorum. Türkçem fazla yok arkadaşlar. Seyîdhan hoş geldin. Nasılsınız? İnşallah iyisiniz. La txelî tesrûn aleyki ricaen Wallah ma ez çi bikim. Mesa el xêr ciwan kehlif mesa el xêr selamê tu bi xêr hatî ez bi qey tu bi kurdî zanê ne wilo. Nesrîn Beyrem yenî geldim. Walla heval Nesrîn ez ji êvarî ve li benda te me min got ya Rabbî min got îşallah tiştekî wê tune bê nehat jî xem tune ye îşallah tiştekî te tune bê law. Mesa el xeyr îşallah ez nizane te kurdî ez bi qey zanê ciwan kehlef keha lav xelef. Ciwan Xelef, na ez dibêjim Ciwan Xelef a. Nermin Gültekin, Selam abla ney oluyorsun? Rüzgar Bahçesi, Nermin Gültekin, Selam abla ney oluyorsun? Rüsün nasılsın canım? Rüzgarın Bahçesi, evet kanalım var. Arkadaşlar Rüzgarın Bahçesi benim yeğenim. Onun da kanalı var. Yani ona gidersiniz o da dönecek zaten. Yani yardım edin birbirinizi. Hevalno arîkariya hevdû bikin bi xêra xwe. Ew dibe biraziya me Ruzgarın Bahçesi. Nesrin Beyrim, Merhaba Gülşîn nasılsın? Seîd Han. Jan Janda Erê zimanê dayikê erê walla bozme rast a. Nermin Gültekin bu mesaj ey basqilî he erê erê Ciwan Xelef Tu jî besqilî? Tu jî ez bi qey te got ez besqilî me? Ne wilo? Eyşe Yusuf. Tu li ku derê dijî? Yusuf abê bû çay ema qehwe yok. Yok yok qehwe te bazen veriyorlar. Oy ez qurbana te me ez li malê bêriya xwe nû hatime malê. He çima xêr bê îşallah. Ya de bere xêr bê wallah min dîsê cara jî got. Rizgar tarif tehkî kurdî? A a. Belê. Rizgarin Bahçesî erebî kurdî zanê belê. Kurdî û tirkî zanê. Biraziya min e ew. Rizgarin Bahçesî Qirqiyedî Eyşe Yusuf abê bula bilirsen bul ben de yok valla. Elmanya ser çavê me, Ciwan Xelef ser çavê me, Ebûyî min kul hesenak we he kêl hesenak, Ebûyî min kêl hesenak we ummî min meşûq ooh we ena min Tirbespiyê Ciwan Xelef. Tu zanê tu min tu min nas dikê belkî yan? Ebûyê min Hesen Kêl Hesenakê. Kêl Hesenakê salekî tê bîra me ez nûka hîn diçûm sefê yekê me medrese û xutê min xwendî ez hîn biçûçik bûm. Bi xwedê xaniyê me biçûçik jî bû ez ê meselê piçikê rehet bêjim. Odeke ku xurfek ku salona me hebû. Dostekî bavê min ji Kêl Hesenakê bû gote bavê min got bera kurê min li cem we bixwênê ji bona yanî kirê xaniyê kirê piçikê qey jê re zehmet bûn. Ew ode bû bavê me ew însan qebûl kir li cem me dixwend. Ez sefeyekê wextê diçûm wî ez elimandim hinkî sala yekem bi min ve mijûl bû bi rastî ji bo wê yekê jî gelekî spas ji bo wî jî mala wî ava. Tabî kî ji min meztir e niha emrê wî 60 sal heye. Çimkî ez zarok bûm ew diçû ew diçû îdadî. Û bavê min li cem xwe hişt du sala navê Îsmaîl bû. Du sala li cem me xwend. Galîbe bû qehwa Arkadaşlar. Ez ê niha nivîsa te gotibin nivîsê ez ê bînim. Ayşe arkadaşlar bir şey yazmışsın yani eğer bir şey sormuşsun belki görmedim yine yazın tarifî bêt xelef. Na Bêt Xelef li ku derê yanî? Li ku derê diman ew? Gel Hesenakê sadece dostekî bavê min hebû ê min zinzanim navê wî çi bû. Ê me zarok bû me hingî. Navê kurê wî Smaîl bû mektebe li cem me xwend wisa yanî ez navê Gel Hesenakê zanim. Wekî dî nêzîkî Maşoqê ye. Ji xwe te got diya min jî maşoqe ye û tu dibê ez jî li tişt Tirbespiyê me. Ê demek hûn pişt re çûne Tirbespiyê ez jî ji ber ku li Tirbespiyê ez mezin bûm min mekteba Tirbespiyê min xwend. Qelender Mutfaq ê wela gelekî spas te çi ji me re aniye. Abi qabînî Valla bidne hevdu Halime Muhammed Merhabalar hayırlı akşamlar hayırlı yayınlar Teşekkürler canım Hoş geldin Nasılsın İnşallah iyisiniz Arkadaşlar hepiniz ziyaret edin birbirinizi. Bütün arkadaşlar buradaki arkadaşlar hemen hemen bütün arkadaş Arapça dahi dahil herkesin kanalı var. Mevalid ha 94 yani min gayr مواليدي 94 إيه انت الشاب ده هلا يعني من غير جيل إيه لا مواليد مواليد 94 أنا مواليدي 62 أيوة بس يعني يعني ما يجي على بالي خلف ولا أمك ماما يعني اسم أمك مرة حكيت لي أقول اسمها إيش كان؟ İyi abla. Ha. Abla sen de valla ben de iyiyim. Sağ ol teşekkür ederim arkadaşlar. Kusura bakmayın. Ee, Umur kullu amti. Ha. Umar kullu amti. Ee, arkadaşlar kurmancı e, beja ham. Erê na min got navê diya te çi bû? Tu bi kurdî bêtir hê Helîmê Bint Hesen Silêman. Ser sera ser çava. Ê kurê min tika min niha li Tirbis li Maşoqê ye hê. Ew nas ew ê nas kê got min got vana ancaq ji min re tevî Maşoq hemî Ehlê Maşoqê hemû dostê bavê min û dayika min bûn. Ji ber ku ciwan bûn ew jî hatine Maşoqê. Hîn 20 salî bû, 25 salî bûn hatine Maşoqê û ez li wê derê li Maşoqê xwedê dam, piştre em çûne Tirbespiyê. Ê ew ehlê Maşoqê hemûkî nas dikin. Dayik û bavê min Maşoqê hemûka nas dikin. Bavê min dengbêj bû. Dengbêj jî bû. Pir Maşoqiya jê hez dikir. Remwê dengbêj hebû. Ew mala Metkan nêzîkî hevdû bûn. Metkan min jî navê Fatimê bû, Fatma Helîme bint Hesen Silêman. Helîme bint Hesen Silêman erê. Ê ê min ji ber ku ev nayêne bîra min çaxî ez çûçik bûm. Şey ismî Tu li ku derê niha dijî? Ciwan? Na, a ciwan. Ciwan ez biqim. Ciwan Xelef. Mewalîdek 94 tu hê ciwan î. Keçam ya biçûçik di wê emrê de ye. Umrî kan xemistaş û rihtu ela Almanya. Ha. Newro. Ez serçava. Gelekî spas serçava. Samhan gelek spas ji bo we her dem serkeftin bê ew kesê ku bi tirkî dinivîsênê ez bawerim ew jî Kurd in lê mixabin zimanê xwe xwedî dernakevin. Semahan tu bi xêr hatî. Wala Samhan ê bi xwedê dayikê bi xatirê te ez çûm gelekî spas şev baş bo te gelekî spas ji bona we jî şev baş bo we jî ez tême çavê we malî ava. Gelekî spas. Malî ava. Ez ê her şev zindî çêkim heya ku saetê min temam bibin. Her hûn karibin ez dixwazim ku hûn tevlî me bibin ji bona arîkariyê. Hewceya we jî bi min çêbibe hûn karin ji min re bêjin yanî ji bo çi bê. Ser çavê min mala we ava, rehmet lê bavê te. Ecibandinê hevalino bi xêra xwe ji bîr nekin, berî hûn derkevin hûn biecibênin. Piştî qenal werê girtin ez dixwazim hûn dîsa şîrovê xwe bikin, hûn dîsa biecibênin. Hem ji bo yî arîkariyê bi rastî ji bo ne ku saetê min temam bibin ez dixwazim ez vê qenalê divekim. Yanî ez zindî çêdikim ji bona wê yekê hem zehmetiyê didime xwe hem didime we ama ez kêfxweş im bi rastî vay hevalê xwe hemî ke em dibînin. Ser çavê min te hatî mala te gelekî ava bê sax bê yekî tî dîsa bi xêr hatî. Walla na mine mine nêriye na mamosta xuya nake dibê lawik dibê xuya nake niha saet tiştek niha xuya nake nizanim çima ka çima ye ne wilo qure ew dibêjin dibê me te lê nemeyzandiye min got na. Dibên ha xuya nakin nizanim lê dinêrin. Ka bê mesele çi ye çawa ye nizanim. Ê me bi du roja sê roja de ez bê mamosta çê nabê. 3378. Ê nexwe îro îro çend roj e? 200 bû. 200 bû na? 200 tiştek bû. Ha. Ê çiqas kurê min çûye ser? Ka bêje. Hesab bike wê gorê. Îro sê îro çar roj çêbû. Sed û sed û çiqas saet çêbûn yanî îro dî sê roj e. İşte sed û tiştek çêbû. Ha. Yanî sed û ha ne wilo. Mamosta yanî li gorî ku kurik niha meyzênê belkî hê ev jî neketinê de mesin ê rojkî tuwa. Ê dawî belkî hê neketime de ez bi qey 20 û piştî 24 saetan nûka ez dibêjim dikeviyê de. Yanî ez bim belkî nexwe 300ek niha çêbûbê. 250 300. Înşallah wê çêbibe ama ez bim ancak heftîkî wa de çêbibe mamosta. Belê. Yanî 150 saet tiştkî wilo çêbû. Hîn hinek neketinê de jî wilo xuya dike. Înşallah wê çêbibe. Nûka îro çar roje em divekin. Du roja bi du roja bi şev. Înşallah wê çêbibe. Hêviya me Xwedê. Yanî bêje weka hîn 400 500 belkî 10 roja jî ancak ez bêjim çêbe. Heya xe yanî heya xelas nebe ez ê vekim bi rastî heya saet temam nebin û alîkariya we ez dixwazim ya we hemûka ez dixwazim her şev ji saet 8a heya 12a ez ê vekim. Ez dixwazim hevalê me hemîkî hemû jî werin xêr bibine alîkar. Spas dikim dîse ji bona we hemûka. Mala we sed carî ava. Yanî heya hûn karin hûn bibine alîkar baş e. Ji ber ku îro înternet di malê her kesî de bi rastî hene. Hele vayê Ewropa walla ez dibêm gerek vayê Ewropa ji xwe ez xelas kiribana. Dîse jî gelkî ez spas dikim ji bo we hemûka. Mala we sed carî ava. Qelendir Mutfaq Halime Ê walla çok sağ ol Halime. Çayı kime verdin? İki bardak sadece verdin, gönderdin. Kim içecek, kim içmeyecek? Kalender mutfak hoş geldin. Kekê Çetin te te tê de yan te çûyî? Baş e te heval baş anîne ama tê de me bane hinekî baş bûn zane derketine neman. Niye canım? Fazla canlıya zarar diye biliyorum abla. Nasıl yani? Ne için? Canım benim ne yapayım yani şey doldurmuyor ki olmuyor. Ne yapayım yani? Ha videolarımızı baksaydık iyi olacaktı ama işte insanlar bilmiyorum yani. Herkes aynı dakikada video atıyorsun, o kadar emek veriyorsun. Aynı dakikada katılsaydı herkes, tamamıyla baksaydı o zaman iyi olacaktı. Saatleri tamamlayacaktı ama yapmıyorlar. Yemin ederim yani bilmiyorum nasıl vicdan var bilmiyorum. Bütün arkadaşlarımı yazdığım zaman zaten yazıyorum. Full izledim. Yazıyorum. Bazen yazmıyor da full izledim. İzliyorum bakın. Full izliyorum. Kaç video günde izliyorum. Yani zor bir şey değil. Ama bundan sonra ben de insanlara göre hareket yapacağım. İnşallah. Fazla emoji canlıya zarar dedim ablam. Ha. Bunu bilmiyorum. Valla ben fazla zaten anlamıyorum da ben de miven dildar gelekî spas. Gelekî spas malî ava. Valla şey Nermin dans ediyor. Mîvan Dîldar, Valla bilmiyorum yani. Böyle yani yapmazsak da olmuyor. Ne yapacağız? Mecburuz. Ha şimdiye kadar o kadar emek verdim. 2 sene daha fazla benimki. 2 sene kaç ay oldu herhalde. 2,5 sene oldu herhalde. Canê em li benda te bûn ji êvarî ve min got ecebe vê ew li ku derê ma. Te got sûretê dayik û bavê xwe wa min sûretê dayik û bavê xwe danî min got yanî ez ê behsa jiyana xwe ez ê bikim ez li benda te mam mam tu nehatî. Nesrîn xanim afiyet olsun çayler. Teşekkürler. Erê wallah. Xwedê rast e. Pir zehmet e. Pir pir zehmet e. Em çawa bikin? Çiqas teba we heye wilqasî şêrîn in jî û paşî jî li îro mecal nebû negihaştim mal. Ha. Mere çiqas tebê bi zarokan re dibînê zarok wilqasî jî şêrîn in bi rastî. Ama gava ku qismetê zarokê me re qenc jî derkevin, baş derkevin, qismetê we baş bê, serkeftî bin, bi kêrî xwe werin, ew tiştek jî xweştir tune ya. Tabî divê mere jî hinkî ser zarokê xwe lê gelekî gelekî şêrîn in. Yani zaten me bûlo me halo zarok pir çêkirin. Gelekî spas malî ava. Sure Sûretê min jî hebû sûretekî min û hevalê min wa jî ê sefê sefê yekem ku em çûne mektebê ê biçûçik hebûn. Ez lê geriham ew sûret nedît. Min got zê wî jî rê we bidim min nedît ew sûret. Wî çaxê di serî de wa salê salê berê ê di yanî çawa di pêncihî 55 heya na di şêstî we de erê di şêstî we de pir ew ku nebû. Ev ê ku sûreta we digirin tune bû. Tune bûn wî çaxî. Yanî halo teknolojî falan tişt miştê halo ne zeh ne pir pêşketî bû. Tê bîra me em li Tirbespiyê dirûniştin ev sûretê ku me niha girtî ev sûretê ku niha me danî ser ekranê reşê wî hebû. Hani dibêjin be siyah beyaz. Sağ ol canım benim pastanız için. Siyah beyaz hebû ev lê sûretê berê ji xwe hemû reş bûn. Tê bîra me ha ew duî emrî de hîn ez neçûma mektebê. Bavê me rojekî em wisa bavê min ji dayika min re got navê dayika min Xezalê bû. Got Xezalê got got me sûret me bi hevdû re negirtin û hema sed tifaqê Xwedê heye. Yanî Xwedê nekî mirine hemî tişt heye. Got me sûretekî xwe tev de girtiba ne baş bû dima li cem me re. Diya min jî got erê wela baş e. Eyd jî nemabû. Pê şeş roj eyd mabû tê bîra min rojî bû. Bavê min jî got de bere bê got ku eyd hat layê me dikamil Qamişlo dirûnişt. Ew jî lawekî pir delal bû. Hîn ciwan bû nexweşiya mîda wî ew ku bû mîda qanamesî pê re çêbû wefat kir. Hîn ew jî ciwan bû. Ew tişbiha bavê me. Sûretê wî jî wan niha li cem me ye. Bavê min got temam gobera dayika min got temam Tahir gobera navê bavê min Tahir e navê dayika min jî Xezalê ye. Gobere bê got got bû eyd em ê bi xêr eyda xwe kin û eynî roja eydê em ê çin cem zaroka Qamişlo û em ê li wir sûret ê got sûret digirin li Qamişlo hebû li Tirbespiyê tune bû wî çaxê. Tirbespiyê tune bû. Zemanê berê wisa bû yanî hemî îmkan kêm bûn hingî. Got em ê herin em ê sûretekî xwe jî tev de bigirin. Me got bere yanî got bere bê tê bîra min hîn ez ev tişt hemî. Û wisa hevalno dayika me Dermale xwedî dikir. Berî eydê bi sê roj, çar, sê roja bû. Berî eydê bi sê roja bû. Dayika min dermale xwedî dikir, dermala dayika min nexweş neket, pir êm xwaribû, zikê wê bi ser serê wê ket. Diya min pir ser qeherî. Pir ser qeherî ew qeteh pê re dîtibû ji bona ku bike dermala. Bakire baytar, bakire însanê me kurmancî hanî dibêjin te dî bi kurmancî dermana çêdikin derdixin. Dayika min got bisekine ku em ê kurmancî anî tê bîra me pompa çêkirin, pompa çêkirin xistine destavayê de ku belkî yanî sikê herê ji bona ku baş bibe heywan. Sikê wî a wisa re wermî bû. Çêkirin dîsa heywan baş nebû. Diya me pir ser xemgîn bû. Got yanî min ev qas te'b dîtiye. Tamam canım benim. Teşekurler. Me ev qas dîtiye û dermala me bimire. Hîn wilo hevalno Ciwan Haco heye. Terektora wa li pişt xaniyê me bû. Îşlemê wê, îşê wê xelas bûbû. Gava ku derketibane nava sûkê wê dewletê dest ser danîbane terektora wa. Dixwestin ku îş kaxetê wê wa çêbikin pey re terektora xwe derxin. Şifêrê wa jî êzîdî bû tê bîra min. Xweha min çar salî heye. Çar salî û ez jî eynî di wî sûretî de me. Ez şeş salî me ew çar salî ye. Xweha min piştî esrê ye diçê li terektorê. Zilam hat got terektorê bibe xweha min çû lê siwar bû. Min bakire dayika xwe dayika min jî rojî bû dike got ser çavê min hatî sax bê. Dike got xwarinê çêkê ba por destê dayika min de xera bû. Wisa hemû tişt wê kêlîkê destê dayika min de xera bû. Hey dermala wê wisa nexweş ket. Ba pora wê wisa xera bû û rojî ya hindik maye ji fitarê re, xwarina wê ma nîvrê, wî çaxî ba por bûn. Û xweha me terektor hat got zilam terektora xwe bibe xwîşka min diçû lê siwar dibû. Ev birê min î got hat sûret de wisa kîlolî bû jî. Dayika min dabû pişta min tiştek lê girê dabû ji bona got bisekinê lawik heta got dayika min şîva xwe çêkê çimkî Yanî bavê min got wê bixeyidê wê bê te çima ji me re xwarin çênekiriye yanî wê xwe aciz bike rojî ye çimkî heqlî bûn yanî. Wisa yanî hemî tişt tevlî hevdû bûn. Min çû ba kir dayika xwe min got dayê were xebat navê xebat bû. Xebat nasekinê xebat diçê ser terektorê siwar dibe wê kevê wê zilam çê xwe hem wê tê de kevê. Dayika min nehate pê ve. Qeherî bû, ba pora xwe ve bû. Got, Qet me ê me wî ji ku bîr dibin. Wisa me meyzan terektor meşî. Çiqa şifêr peya kir dîsa siwar bû. Çiqa şifêr peya kir dîsa de. Yanî qeder hatibû demekî. Xweha min siwar bû çû kêlîkekî û ez jî nikarim ez birê xwe deynim. Ez rajime xwîşka xwe. Ez ji ser terektorê wê wisa bigirim û ez hew bihêlim lê siwar bê. Ji ber ku lawik li piştan bû biçûçik bû, ez jî zaten zarok bûm. Û wisa terektor meşî û xwe hem jê de ket. Wexta ku ketim û baz da. Ez çûm ba diya xwe min got zû birê min deyne ji pişta min. Birayê min danî min got xweha min mir. Çawa xwe hate mir, min baz da, ez berî diya xwe çûm. Ez dimeyzênim ku xweha min ketiye û xwîn û ew di guhê wê devê re tavêje xweha xwîşka min mir. Û bû roja dî dermala me sip û sax bû. Xwîşka min bû qurban û dermala baş bû. Wisa ew êş ket nava dayika min de û ew êş bi dayika min re çû. Em çîroka xwe ez ser wî sûretî ez dibêjim. Ew sûret jî yanî ev bîranînê wê hene bi rastî. Ez tam wek niha di bîra min de ye yanî çîrokayê. Yanî em ê eyda xwe me yê bikirana, em ê çûbana Qamişlo, me yê sûret bi hevdû re kişandibana. Tevda bavê min çimkî got ku ez dixwazim em sûret tevde bigirin beriya ku tiştek bi hineka ji me werî. Bina deme Xwedê Teala avêtibû dilê wî jî. Ê kê zanîbû wê wisa bibe. Û em negihan niha hîn jî tevzînok tên lingê min. Em negihan ku em sûret tevde bigirin. Piştî ku eyd qediya sê rojê eydê me teziya xwe ew çêkir piştî eydê. Wek heftîkekî wa wisa ketiyê de bavê min got em ê ji bo va sûreta em ê çin Qamişlo dîsa û em ê sûret bigirin çimkî mirin tê de heye. Yanî ji bona ku bimînê li cem ma bîranîn yanî bi rastî jî pir zor bû. Xwîşka min jî pir biaqil bû. Yanî wisa her kesî jê hez dikir. Mihemed Şerîfê Haco û nizanin apê Ciwan Haco ya. Yanî giriyê ku wî ser kir tê bîra min wek niha bavê Ciwan, direktora mala Ciwan Haco bû zaten. Giriyê ku we ser wê xwîşka min kir belkî dayik û bavê min ser nekirin. Pir qîzike bedew û biaqil bû. Û wisa qeder demek ew jî qeder bû. Amîn yanî dayika min bû ketiya wî xwişka min dayika min psikolojîkayê xerab bû tim tedawî dibû wisa yanî keçike pir bedew bû pir hêja bû. Ew çû piştî wê re em çûn Qamişlo ev sûretê ku niha min daniye ser ew sûret e. Me tev de girt ew birê me biçûçke eynî ji xwe piştî ku xwişka min lo lê hat bi heftîkekî. Ji bo na got dîsa, Xwedê Teala avêt bû dilê bavê min dêmek heya got bavê min wisa digot. Digot em sûretikî bigirin beriya tiştek bi hineka ji me werê. Û talî jî me çi kir vêca roja got ez wextê ez behs dikim wisa tevzînok têne min. Roja got xwîşka min mir telefon falan tune bû wî wextî. Ew tune bû, yanî bi teqsiya bû. Hek tu bi teqsiya çûyî, çûyî tu neçûyî tu nikarî tiştî bikî bikê. Tê bîra me, bavê me got camêrna hinek ji mala Haco bûn ez ne şaş bim, layê apê ciwan Haco bûn, Zakî bû, got ewa got ez dixwazim ku hûn herin fotrafçîkî ji yanî ê got sûreta dikişênê û ji Qamişlo bêne sûretê xebat li malê nîne. Rabû siwar bûn li teqsiyê, xisûsî teqsî girtin û çûne Qamişlo. Ê ku sûreta digirê anîn, wek niha tê ber çavê me. Kefen jî kiribûn, wisa kefenê xwîşka min dane alîkî, rûyê wisa vekirî hiştin û di tabûtê de û di kefen, eynî wilo kefen kirî û girtin sûretê wê. Ew sûret niha ez geriya min nedît ama li cem birê me ku min hilandiye min li cem birê xwe vê neqlê dît. Min dil nehişt ku ez ji wa bistênim gelekî spas ji bona we. Em nivîsa we jî min nexwend. E pir pir çîrokeke pir zehmet bû erê. Ew sûret me girt, ew sûret reş e yanî sûretê ew bû vê wê salê min li Nisêbînê min bir cem fotra ê got digirê stûdyo min gotiye de min got ez dixwazim tu wisa reş bihêlî yanî eynî wisa reş niha orjînalê wê li Nisêbînê ye ez ne şaş bim. Vêca ev girt rengilî kir. Keyfa min jî ji rengilî re nayê. Min dixwest ku wisa reşê wê bimênê. Ev sûretê me eynî ew û sûretê xwîşka min jî hebû ew li cem birê min e nexwe min ê ew jî şanî we kiribana. Yanî wisa derdekî pir giran bû bi rastî. Ew sûret me girt pey re me sûretê xwîşka min jî tefl û kefen girt û zilam wisa em jina pa min e bavê min em hemî dora cenazê xwîşka min in. Niha nêzîkî Tirbespiyê gundek heye. Girdehol dibêjinê de xwîşka me me li wê derê veşart. Tavî niha em tirbê nas nakin ji ber ku zû de ya. Şevbaş Gewrê can tu bi xêr hatî gelekî spas. Orjînala wê îşallah min digot qey li vir e ew jî ez îro ji bo xatirê te zaten mûlo kir ez pir lê geriyam Min nedît orjînala wê. Ez dibêjim gerek li Nisêbînê bê. Ê Nisêbînê jî îşallah tiştek pê nehatibê çimkî li cem qîza min li wir e. Tiştê me gelek jê ê berê li cem qîza min in li wê derê. Ez winda nakim. Erê kevn bûye ama orjînala wê hîn xweşiktir e keyfa min jê re. Erê qîza me em me behsa xwîşka me şey xwîşika min piçûçik bû qîzik hat deng hatî belê belê gelekî spas malî ava. Vêca ev sûret bavê min jê re bû ketibû dilê wî de got em ê vî sûret ev sûret jî ew sûret e. Min mezin kiribû min pir mezin jî kiribû li Nisêbînê. Nisêbînê jî hevalno ew di sala 2000 şey 2016 de hanî ew pirsgirêkên Nisêbînê wa çêbûn em hatin gelek tiştê me dûr de me gelek anîn me gelek jî li wir hiştin. Gelek sûr ew sûretê me hemî şikandin, xaniyê me şewitandin yanî ew pir gelek tiştê me dûr de tune bûn. Baş bû me çantê xwe sûreta wa me anîbû ji bi xwe re ama hinek li wir jî man. Amîn sax bê rehme li dê û beve Xwedê Teala ti êşê nedê kesekî îşallah. Gelekî spas keçika me. Çîroka me jî wisa bû. Vêca ev sûret ê me tenê ev sûret ji ber ku hingî kişandine wa Amîn. Em kişandine wa pir zor bû. Pir zor bû. Ne tune bû yanî. Teknolojî tune bû, eletrîk hingî tune bû, wî çaxê ê hinka hebû ê hinka tune bû. Gelekî spas qîzam. A yanî bi rastî jî êşeke pir zehmet yanî da dilê her kesî. Her kesê ku em nas dikirin ew ji me bêhtir ber vê xwîşka em ketin. Tê bîra min jî şifêr jî navê wî Şîno bû bi eslê xwe Êzîdî bû. Ne got yanî ji me dienitandiya wî wî pir ji bavê min hez dikir. Ama xuya ye ku qeder bû yanî me em li balê bûn û min digot dayika xwe û çawa dayika min ew ê xwe ham xelas neke. Yanî demek qeder di wir de hebû qedera wê nemabû. Gelekî spas malî ava. Vêca wisa avêtibû Xwedê Teala avêtibû dilê bavê me em sûret bigirin bibê eyd em her ne Qamişlo em sûret bigirin berî ku tiştek bi hinka ji me were bine yanî Ez niha jî wisa carna tê bîra me ez bê bine eynî Xwedê Teala avêtibû dilê bavê me. E û wisa çênebû ema sûretê xwîşka min dîse girt. Yanî girt wisa eynî tevl û kefen rûyê wê vekir û dîse girt sûretê wê. Mesele wilo bûn berê tune bû. Tê bîra min sûretkî dayika min hebû hê gênc berî bi wextê nû bavê min re zewiciye zêr wisa ew zêrê mezin di sukra wê de bûn. Ew sûret pir kevn bû nizanim çi pê hat hîn em li bin xetê bûn meselen. Tune bû wek niha îmkan tune na. Ê niha her zarokeke me em çend albûma jê re çêdikin. Em digirin û em dihlênin. Ema wî çaxî ew tişt tune bû. Teknolojî tune bû, tiştek tune bû. Ama xwezî bi hingî, bi rastî jiyaneke pir xweş hingî me derbas kir. Ê min di zaroktiya min de, di 15 saliya min de en tişta min e xweş, rojê min ê xweş min li Tirbespiyê û li binxetê min derbas kir bi rastî. Çanda Kurdî gelekî spas tu bi xêr hatî malî ava. Rehme li dê bavê û Xwedê ji we razî bî hûn çawa ne îşallah hûn baş bin. Bi rastî ez. Ez bi xwe nabe îro ez ez dibêm jiyana wî wextî. Ez ne ez nabêjim jiyana îro. Ez dibêjim jiyana wî wextî. Me çawa dikir tê bîra me zivistan bû Gulseren tu bi xêr hatî xwîşka min tu çawa yî îşallah tu baş î. Rehmet dê bavê te Xwedê ji te razî be ku tu tevlî me bûyî. Heval me ecibandinê bi xêra xwe ûn ji bîr nekin. Tê bîra min zivistan bû. Xwedê wextê ku mektebe hebû negrî keçikan sax bê rehmet dê bavê te Xwedê ji te razî be. Hîn me zaroka re behs nekiriye ev neviya min e digrî. Wî çaxî zivistan bû, wek niha ne civat mana, ne dostanî maya, ne hevaltî maya, ne cîrantî maya, tiştek di dinyayê de. Hingî ne wisa bû kî. Hingî te tiştek dikir te bi gundiya re hemûka behr dikir, te mastê te nebû gundiya hemiya ji te re dan şîrê te nebû eynî hêk tunebûn eynî şekil yanî Îro ne wisa ye. Tê bîra me zivistan bû em li ber lampê bûn. Yanî wextê ku em li binxetê bûn. Erê, belê. Bêwar Demir şev baş gelekî spas tu bi xêr hatî berxê. Xwedê emrê te dirêj kê Bêwar. Me çi dikir ez bûm dayika min bû bavê min bû û ev ev her du birê min bûn. Ev ên hat sûret de ê mezin a vê cê yek ew hingî çênebûbû hê ê ê birayên ê biçûçik ew hingî tune bû. Em her sê dirûniştin. Ê ew biçûçik bû birê min jî biçûçik bû êdî ez û dayika xwe bavê xwe. Telefon tune bû tiştek tune bû lampa bûn wî çaxê. Ez ê rûnim çim qurçikekî. Ez ê xwe dirêj kim, raştime defter û qelemê xwe, ez ê dersê xwe hemîka çêkim, xelas kim û ez ê êm cem dayik û bavê xwe ez ê rûnim. Me çi dikir, ez û dayik û bavê xwe xwe tê got civat nebane, mala apê min li wir bû, apê min jî li bin xetê bûn, yan em li cem wan bûn yan ew li cem me bûn. Şeveke ku ew nehatibane em her sê jî bane, em eynî şeklî dileyîstin û wextê ew hatibane dîsa em dibûn gelek. Em hingulîsk dileyîstin. Em ser tê bîra me dayik û bavê me û apê me û jina pê me ser çîrokê dinyayê diaxivîn. Radyo hebûn, tim li radyo dihisandin. Li xebera wî çaxê qenaleke tenê bûya rexê Iraqê hebû, me tim li wê qenalê ji bo xebera wî çaxê dihisandin. Dirûştin sohbeta xwe dikirin. Piştî ku li xebera hisa xelas kiribane çaya xwe divexwarin, sohbeta xwe dikirin. Em pey re bi hingulîsk dileyîstin. Ya de em bi heftik me danîne hundirû em zarok bi heftik dileyîstin. Yan em zarok di hundirû de bi mekteb dileyîstin. Yan yanî wisa em hemû di odekekî de. Em hemû di odekekî de me wilo civatê xwe me derbas dikirin. Em min bela xwe li bavê xwe dixist ez zarok bûm min digo min digo ya bo ka ji me re çîrokê serxetê bêje. Çîrokê gundê xwe ji me re bêje. Ka li gundê we çilo dibû, jiyan çawa bû, çi dibû, we çilo dikir, we çawa dikir. Yanî wisa civat hemî bi wî şiklî derbas dibûn xweş, em dirazihan saet deha, em sibeha zû dirabin karê xwe îşê xwe dikirin. Îro bûye em di hundirûwa de rûniştîne ez im niha. Dila wê min, keçika min e, hevalê min e, erê hevalê min a rajê de em hemî em yanî mîsal ez niha dibêjim. Em ê rajine telefonê. Gelekî spas malî ava. Sax bê rehme li dê bavê. Em ê rajine telefonê. Em hemîkê kevine youtubê de, em ê kevine tiktokê de, facebookê de, em ê kevine instagramê de. Em ê vir dikin, wir dikin. Ne em pev re diştexilin. Ne em li derdê hevdû dihsênin. Pirsgirêka kê ji me hebe ji kesekî re nabêjî. Yanî ez niha mîsalê ser xwe, malbata xwe ez dibêjim. Ama giş jî bi wî rengî bûne. Tiştekî derdekî te hebê tu nikarê bêjî. Pirsgirêkeke te hebê tu nikarê vê pirsgirêka xwe hel bikî. Tu ji te re bêjim karekî te hebe niyeta te tiştekî tu bikê tu nakê. Ji ber ku ew telefon te mijûl dikê telefon destê te de û diketî ser de tê ji vir çêvir ji vir çêvir ji vir çêvir. Yanî artıq tiştek nemaye heyata ji dinyayê ji başiyê ji nebaşiyê tişta feyda wê heye tune ya. Nemaya sohbet nemaya civat nemaya tişkî tu pê ve mijûl bê nemaya xeyrî va telefona pê de vê telefonê jî mîjiyê me betilandiya em tiştkî ne ji xwe fehm dikin û ne ji ha rast a çiqas feyda wê heye feyda wê jî heye îro niha ne ji wê bê meselen ka ez ê çilo gihabane we hemûka. Wê tu dibînî bi seda malbata min îro eynî weke malbata ji xwîna me. Wek apê min, xalê min, amê min, jinapê min, cîranê min yanî rast e ama bi qasî wî karê wê zerara wê jî heye. Zerar jî didê me. Nexwe a gunha ne ji vê bana bi rastî me hevdû nas nedikir, em qet nedigihane hevdû. Yanî me tiştkî pir xweş e, xweş e. Ema bi qasî vê feyda wê wilqas zerara wê jî heye. Niha got dibêjim tu bê ev jiyan, ew jiyana berê, ez ê bê jiyana berê, ez nabê ya îro. Îro tu nema karê zarokekî re jî tu biaxivî. Nema karê bi zarokekî re biaxivî. Ew zarok di cih de bersiva te bixe bi gotin ne wisa ne xweş tu dê got nayê gotin. Yanî zeman jî pir zehmet bûye, xera bûye. Yanî Berê hurmet hebû, însana ji hevdu hez dikir. Qedir qîmet hebû, qedandin hebû. Tu îro herê devê deriyê kê dibê ka 100 milyonî heya heftîkekî nadê te ya wê kê dolar ya wê kê euro ya wê kê nizanim çi wî 100 milyonî nema didê te. Qedandin tune ya. Yanî bi rastî hevalino ecêba min e kevir ji ezmana nayêne xwar. Dinya wis qasî zehmet bûye û li qasî zor bûye. Artıq zaroyê kesekî kes nema zaroka zarokê xwe hesab dike. Ti nema karê bi zaroka xwe jî biştale. Elhemdê yanî elhemdullah hezar carî şikir ji Xwedê re. Em bi xwe înşallah em bi xwe wî tiştî nebînin ama ne esil em tenê ne. Aniha çiqas zaroyê xwe baş mezin bikim jî gava cîranê min jî zarokê xwe wisa bi wê terbiyê mezin neke. Belê welleh wilo ye bi Quran wilo bûye. Zaro bi wê terbiyê mezin neke feyda terbiya ku ez didim zarokê xwe jî tune ye. Ew ê sibe li hemberî zarokên bên tişna zarokên bikin, zarokên jî wê weke wa bikin. Me yê çi bikin? Mecbûr in bersivê bidine we, ew jî weke wa de. Divê ortam yanî divê navber hemî paqij bê bi hevdû re heya ku tu tiştkî bikî. Ha ez bêm wela zê li malê me îşê min qedehayê û zarokên min ba baş in diçin îşê xwe dikin, ew ne şert e. Divê ê hemberî te jî hemî wisa weke te bin heya ku dikaribî di jiyaneke xweş te derbas bikî. Yanî pir zehmet bûye. Qedandin nemaye. Dêhnê xwe bidinê de bi rastî jî qedandin nemaye yanî. Hewceya te hevalê mîvan dîldar dikenê welleh bi Quran tu niha diçê divê deriyê kî tu bê ka 500 milyonî wê kine dolar hesab kin wê dine te. Türk peresî nadine te. Ya din. Yanî heqeten jiyan wilqasî zehmet bûye. Xwedê Teala me hemîka biparêzê. Ez ser jiyana berê û ya niha ez wisa em ji xwe re axivîn. Me got ji bona ku em hinkî xwe mijûl jî bikin û pirsê we jî hebin ez Dixwazim ku hûn pirsine bikin, bikin kerem kin ez ê bersiva we jî dim. Yanî Xwedê Teala me tev de biparêzê guhdarê zarokê xwe bin, heya hûn karin dene û nelêstika kesekî yanî îro Kesek ji xêra keskî re jî nemaye, tu diçî ku derê xeyrî xapandinê pê ve jî nemaye. Qencî ji dinyayê rabûye bi rastî. Guhdarê zarokê xwe bin. Va zarokê piçûçik ku têne dinyayê jî ez ji dêla dayik û bavê wa ve ez diketim dikevim tirsa wa de ez bim ev zarok wê çi jiyanê ecebe derbas kin wê çawa derbas kin. Ême me ev qas zehmetî dîtin dîse jî zemanê me ez dibêjim xweştir bû ji vî dîse wê xweştir bê ji vî zemanê ku niha pêşeroja va zaroka wê çawa çêbê. Bi rastî jî pir zehmet e. Yanî ez tim li zaroka dinêrim, el ciwana dinêrim kezeba min dişewitê. Hemî bêkar, bêemel. Mekteb xelas kirina çar sala. Unîversîte xelas kirina di boşê de ne, ne îş e, ne emel e, nekarin tiştkî bikin, nekarin daxwazê xwe pêk bênin, tiştkî bikin tune ye. Ê bi zarok zarokê hemî ya şepirze bûne, nemekarin Nemekarin nan bêne hundirûyê xwe, nanek çûye sê çar milyona hala ji xwe cema. Yanî tê bê çi û tê nabê çi. Xwedê Teala me tev de biparêze îşallah û emanetê zarokê we qet sersar xwe sersar nekin. Daîmen ber Guhê we li ser zarokê we bê û çi tişta baş heyî ji zarokê xwe re bêjin, zarokê xwe nekine xefka kesekî de, de new nexapandin. Ji ber ku em di ku de bin di wir de leystik li pey me digerihin. Divê em heya me ji me hebê. Em new nexapandin û serkeftinê ji we hemû ka re dixwazim û belkî min serê we êşand jî lê heval Nesrîn Xwedê jê razî bê rehme li dê bavê ev bi eslê xwe Qonyalî ye niha li Danîmarqê ye. Wê ji min re got got dayê em dixwazin tu sûretê malbata xwe Rê me bidê, min jî ew sûret îro ez lê geriham bi rastî çentekî me heye me xistê de mele Xwedê ava jî bi Xwedê tiştê me hemî di hundirû de bûn ma qet hîn marşê me hîn xaliyê me hemî li erdê raxistî qet me tiştek ji hundirû xwe nederkist min raşte wî çentekî tenê ev çentê wisa çûçik hene evê ku Xelk pera dixiyê di ême kaxit maxitê me tê de na. Kaxit maxitê me yê fars sûretê me ê berê hemî tê de na. Sûretê min û piçûçikayî ê mektebê jî hebû. Ez û du mamosteyê min û keçikê sinif hemî ne 40 heb sih heb heye. Heval ê biçûçik ew ji wextê çûme bin xetê min çû ji cem hevaleke xwe ji Suryanî min anî ew sûret. Ew jî hebû min got wî jî şanî wekim ez geriha min nedît. Di mamostayê min e jin in û min pir ji we hez dikir hê jî ez ji we hez dikim. Hê jî got ez herim bin xetê min digot ez ê pirsa wa bikim belkî ez wa derxim. Min nedît el wî sûretî geriham ew jî nedît min daniye cih ne ez nizanim min daniye ku ku heya ez bibînim ku ez bibînim ez ê wî jî rojekî A ez niha kaxetê ferz in tiştê ferz in em dixinê de û sûretê me ne yanî tişta ku Mala me li Dîcle Mihelesî bû, li Firat Mihelesî bû. Em em nêzîkî Xeracê ne, bin Xeracê re em diketin. Qentar hebûn, em nêzîkî qentarê bûn. Jê û vî alî de yanî em vî aliyê cadê diman, em ne li aliyê qentarê, li aliyê çem. Em li vî alî diman nêzîkî cadê. Ev tiştê ferz bûn wisa me xistibûne. Ev çentê pere hene vê ku to xelk tişta dixî dolar molara wa û ê banqa ji banqa çine banqa ê me jî wisa çentekî wisa ye. Hevalê min ji Siûdî anîbû ew li Siûdî dişixulî. Ev tişt me xistine wir de vê coxtê ku em hatin pir nexweş bû, zehmet bû, ez jî ne baş bûm tenduristiya min. Ez ne baş bûm, ez ji mecbûrî yanî em hatin, lawik li vir bûm hatine balê. Hem ez çûme textor û ji hingî ve zaten ez em dîsê cara ez emeliyat bûm, ez anjo bûm û niza wisa ez bi xwe ve bûm daîmen. Mîvan la mala bavê min jî li Diclayê ne. Ê belkî em hevdû nas jî dikin. Ez jî ji Nisêbînê me. Belê. Em nêzîkî bin Xeracê re ne, em bin Wêsîkê re ne. Em li wir in. Li ser çavê me. Ser çavê me. Belê, ser çavê min. Wisa min raşte wî çanteyê, min got ev bîranînê me yî heyî ev sûret in zaten ev sûret tê de ne. Min raşte wî çanteyê û çekê xwe û em derketin. Vêca xaniyê me şewitand. Tev li firaxa heyî. Yani tiştek me nederxist we hemû tiştê me tê de. Min hin xaliyê me jî li erdê bûn, me derî mifte kir û em hatin. Hemî çû şewitî. Wisa yanî hikeme me ji wî wê serwetê hemîkî ew çanta me anîbû. Ew jî ji bona wa sûreta û wa kaxeta me got ev ferz in bere ev ev bîranînê me ne yanî bîranînê tiştê me yî me yî ev in em ê va bin me ew anîn. Ev mane li cem me yanî ev sûret jî di nav wa de bû û gelek jê jî hîn li wir man. Yanî bêhemd aslında ew li wir man. Min nizanîbû min diweqîm ew jî anîna me ew pir hiştibûn. Ew bûn qasê tê zaroka ê dawetê wa bûn ê keçikê me bûn ya keça min bû ê birazîkê min wa bûn hemû tê de bûn ew jî çûn. Walla ez nizam malê Êzîdiya min ji min li Nisêbînê nedîtin nayêne bîra min. Qet nayêne bîra min. Nayêne bîra min malê Êzîdiya li wê mihelê min. Belkî jî, belkî hebûn. Der û dorê me bi xwe tune bûn. Çîroka me jî wisa bû hevalno. Ez nizanim saet jî çiqas e. Hevalno ecibandinê jî ji bîr nekin û belkî me serê we jî êşandibê ema li qisûrê nemeyzênin. Bi rastî jî ew çîroka me got me ji bona Me ji bona wî sûretî me ew got nexwe me û nediqeherandin yanî min ji wir jî çi ew çîrok nedigot bi rastî xemgînî tiştê xemgînî nexweş in ama min ji bona wê got. Gelekî spas ji bona we hemûka. Hevalino saet ez nizanim ez nabînim di vir de xweşik wela nizanim çiqas e 11 Çiqas ecebe saet 11 û va çarêke hîn maye ez bêjim ya. Belê. Mesela me jî ev bû hevalino. Xwedê Teala gelekî spas ji bo te û ne heval Nesrîn. Saet 11 û çarêke belê. Wisa yanî di jiyana me de Anê min gotibû ez ê ji xwe çîroka xwe şevê din min got ez ê çîroka xwe. Dayik û bavê min jî li Ker Boran gundê Ker Boran bûn. Dayik yanî wisa bawer bike her çîrokê her kesî wisa bi dil êşandin. Bavê bavê me bavê wî û diya wî di salekî de wefat dikin. Dimirin. Bavê min ew jî hîn zarok in. Şeş bira ne du xwe hin. Metka min dizewicê diçê binxetê. Ev jî wextê ku dayik û bavê wa dimirê heywanê wa pir in. Yanî kes nîne li wa binêrê. Metka min dî jî mêr kiriye. Metka min jî hîn zaroka wê çêdibê hîn li destê wê ya. Ew jî ax pê de dikevê metka min wefat dike. Zaroka wê jî wisa dimênê. Bavê min ew wisa gênc in, careke dî jî min di şevbûyêrkekî de berê me şevbûyêrkê ku me çêdikir min tê di wir de gotibû. Ew wî çaxî kerwan li cem me hebû ke xela rabû bû, feqîrî bû, ji te re bêjim diçûn bin xetê ji bona tîcaretê. Diçûn bin xetê bi kera diçûn. Heşa. Bi kera diçûn berê xwe. Ew qîza min e. Çi bû? Ha. Menal qîza min e. Tiştin nivîsîne. Ha. Belkî hevala wê jî. Ew diçê binxetê apê min jî apê min jî ser wî re ye apê min jî eynî şekil ew jî dizewicê diçê binxetê. Li binxetê dimênin cem gundê Metka min Maşoqê xwe li Metka min digirin hanî keç qîz dibin hem wek dê hem wek bava ji lawa re yanî ji bira re. Tu bike û nekê Piçkî mêr bi kêrî xwe nayên pir weke jin in. Wisa diçin binxetê xwe li metka min digirin. Pey re ji binxetê diçin Tirbespiyê û li wê derê em man. Em li wir xistin mekteba de û ez û ji xwe ev her du em di bira bûn. Mala apê min jî şeş heft zarokê wa bûn. Em tev de li wê derê jî heya 2076 û em hatine Tirkî. Piştî em hatine Tirkî em li Sêbînê me. Ema ez çûme gund sê sala ez bûm bûka apê xwe. El gund me milayê apê xwe re ez zewicîm. Piştî sê salan cardî ez vegerham Nisêbînê, mala bavê me, mala apê me, layê apê me, yanî malbata me em hemî li Nisêbînê bûn. Û wisa em mane li wê derê, ev şeş sal em hatine vê derê û jiyan wisa dewam kir. Belê Menal, got ew Menal bê, qîza min e. Bîlen Dildar. Got ew bê niha ew li balî kesî re dixwêne qîza min, beden öğretmenî. Yanî mielimîtî, mamostaya bedenê dixwêne. Yüksek lisans jî kiriye ama niha neketiye ser karê xwe de. Balıkesir dimênê. Halime canım konuşuyoruz Kürtçe belki sen anlamıyorsun ama benim de Türkçem hikayeler için etmiyor. Çabuk bitiyor benim Türkçem. A, wela ew qîza min e belê. Yavuz Selîmê we xwend. Yavuz Selîmê. Erê erê. Weke kurika, wek lawika ye. Pora xwe qet tim qut dike. Niha me bi zorê pê berdaye, me got bes e te te norsta jî xelas kir, bes e yanî xwe bike wek keçika. Çima keça min? Belê. Wala niha ew li balî kesî re qîzam ew Yüksek lisans jî xwendiye ama hîn neketiye ser karê xwe de ew wisa wê ji çekê wê hemû ê lawika bûn pora xwe wek lawika qut dike hîç ji çekê wê ê lawika bûn. Way niha hêdî hêdî me porayê bi zorê berda. Teşekkürler canım benim Halime. Çok sağ ol. Sen az mı destek oldun? Sağ ol, teşekkürler. Ya valla ben de destek istiyorum. Şîrove belê şîrova te niha xuya dike. Şîrova min xuya ye belê belê xuya dike ama adî jî te ha bisekina. Te dîsa hatim. Ser çava hatî, tu bi xêr hatî. Ez mamoste tu bi xêr hatî dîsa. Gelekî spas. Belê şîrova te xuya kir. Emîre got, Zû lîsesî ji xwe zarokê me jî hemû ka li wê derê xwendin. Wî çaxê ew bû lîse başqe tune bû xeyrî wê pê ve. Belê. Gelek wa qeder jî dikenê. Erê wala tu sax bê gelekî spas. Ez jê re çi bêjim ez bêm tu kî belkî min gotibûyê de me nakeviyê de neketiyê de. Ez zanim em di sinif kî de bûn. Ez navê te çi bêjim jê re? Ez bêm wela şevê dî mîvan dildar ez ê bê pir destekê alîkariyê jî didêm bi rastî. Hevala te pir alîkariyê didêm ka wê bê çi. Te nexuyand lewma mi pirs kir. He. Mamoste wela me ez ez bi xwe ji xwe ez tê de me ez axivim jê verî ve. Me pir çîrok jî gotin. Tu derketibûyî. Heval nû bi xêra xwe ecibandinê ji bîr nekin. Ê got nû bikeviyê de. Çok sağ ol Halime Hanım. Sağ ol teşekkürler. Valla destek ben de istiyorum yani böyle saatlerimi doldurmak için herhalde sana söyledim zaten. 2,5 sene oldu kanalım. Ben de önce o kadar uğraşmıyordum. Yani diyorum sadece yemeğimi yapayım başka bir şey istemiyordum. Ama arkadaşlarım diyorlar ya niye yani o kadar emek veriyorsun, programın çok güzel, niye doldurmuyorsun? Ben de dedim tamam başlayacağım o zaman. Üzgünüm yani hakikaten de üzgünüm. Tu zehf tu zehf bijî. Gelekî spas malî ava rehme li dê bavê te mamosta. Sax bê. Navê te Şîlan he. Şîlan navê diya te çi bû? Ne mêremê bû? Ka navê diya xwe ji min re bêje belkî ez nas bikim jî. Navê zaroka min Haa Mihvana. Haa. Walla xweş e. Xwedê bihêlê zaroka te îşallah. Şîlan. Navê dayika te çi bû qîzem ka ji min re binivîse? Ankapt Akar Yakıt Hoş geldin. Sağ ol teşekkürler. Hoş geldin. Nasılsın? İyi misiniz? İnşallah. Çok sağ ol. Teşekkürler. Bilmiyorum biz arkadaşız yoksa birbirimizi destekliyoruz bilmiyorum yani. Herhalde bu isim şey yabancı gelmiyor benim için. Evet. Şîndarê. Na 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 ez ne wisa dibêjim Mîvan Dildar. Ben çok yakından takip ediyorum sizi. Çok teşekkürler. Sağ ol teşekkür ederim. Allah razı olsun. Yok ben böyle dedim dedim acaba aboneyiz yoksa sanki yabancı gelmiyor bu isim bilmiyorum hatırlamıyorum artık. Hemdiye Şîlan. Şîlan ez ê mala wir ku alî bû qîza. Na hevaleke wê hevaleke wa hebû ama ya qîza min ya dî bû ez ne şaş bim hevala qîza min ya ji Menal Mestir. A şêwa hebû. Mihela Elîka. Baya û Selîmê bû. Vêca min jî min got belkî ew navê wê jî navê qîza wê jî ez bêjim Mêremê bû. Ez ji bo wê yekê min pirsî. Sax be keçika min ê. Xwedê te bihêlê. Kezeba min. Ka sibe got ketiyê de ez ê bêjimê de ez hanî ez divekim min gotibû de îşev dikaribe tevlî me bibe ez bêjim vekiriye vê cê ka nehsê şey ew vekiriye niha telefon lê ew jî dişixulê dibetilê gelkî ez bê belkî razihayî bê niha. Sağ ol, teşekkür ederim Halime Hanım. Teşekkürler. Anqapıt, aqar, yaqıt. Teşekkürler. Erê ez nas dikim navê wê Şîndar he. Şîndar. Ê demek rast e. Ew Şîndar e tu Şîlan î. Ê baş e. Ê baş e ez ê niha re belkî razî heybe ez ê sibe jê pirsim ez ê bê wela hevala te. Ji xwe te got ez li Almanya ez bi qey te got ez dijîm. Yan ez ê jê re bêjim ez ê bê tevlî bibe ku tevlî bûyî dî hûn ê pev re ştexilin. Nermîn tu sax bê gelekî spas ji bona gulê te. Ez ê vegir bihêlim biçim. Bêm. Dem baş. Gelekî spas. Em ya re gelekî spas. Ez ê ha vekirî bihêlim biçim. Gelekî spas mamosta. Malî ava rehme li dê bavê te. Xwedê ji te razî bê. Li me helal kin wela hûn te'bê dibînin bi min re ez çawa bikim bi Xwedê. Gelekî spas mamoste. Malî ava. Xwedê heval no me got em ê va saetê xwe alîkariya we ez dixwazim yanî heya ku ev saetê min temam bibin bi rastî. Dem baş te re jî mamosta. Gelekî spas. Mamosta ji we xetira dixwaze ji we hemûka. Ê baş e. Malî ava, mala we tev de ava bê. Me got berê saeta me temam bibe, saet 12. Em jî em ê hin nîv saet maye. Nîv saet maye. Me got bere temam bibe, em jî em ê girin. Baş e şarza min xelas nabe, ew jî baş e. Eva ha hindik dimênê ema ev. Ê baş e heval nû ez jî ji bona alîkariyê ez zindiya xwe divekim bi rastî jî ji bo ev du sal û nîv e qenala xwe me vekiriye qenala min ya xwarinê ye bi zimanê kurdî ye. Ez dixwazim saetê min temam bibin ez jî wek her hevalê xwe nizanim yanî em dikin nakin dixwazim bername min pêş bikeve bi rastî. Ez vê bernameyê bi rastî ji bo ne hem zarokê me yê pêşerojê yanî wextekî ev zarok wê qurçika Hewceya wê rojekî bi va tişta wê çêbibe. Guhsandin jî wê bêjin wê bê dayê baş kiriye yanî. Wa ê tamam wextê ku bi navê te eynî ye. Eynî mîven dildar e yan tişt dîne ka bê ew çi bê navê te ji mir bêje em karin wî çaxî carna pev re biaxivin jî. Belkî niha sûretê te ew jî li ser in. Sağ ol canım benim Helîme. Teşekkürler. Me got em ê ji bona va zarokê xwe yî pêşerojê yanî bi rastî jî wextekî ê wextekê ê ku hewceya gelek însan a, gelek zarok a, gelek ciwan a bi va rûpelê halo wê çêbibe. Heya wê bigerihin belkî zû peyde jî nekin, peyde jî nekin tiştê ku ew bixwazin. Gelekî spas malî ava rehmet dê bavê we. Yanî me got bera ev mîrasek bimênî ji va zarokê me re, va ciwanê me re. Her çawa bê em îro tê de behsa çîrokê xwe yê berê em dikin, behsa dayik û bavê xwe em dikin, behsa zemanê berê em dikin. Feyda zemanê berê çi bû, ê îro çi ye? Yanî ev dayê bu qenal senin için bir eser yarın Allah gencinden versin ölsen bile bu qenal dünya var oldukça yaşayacak. Tabi doğrudur. Sağ ol teşekkürler. Tamam canım benim Halime. Allah razı olsun çok sağ ol. Tabii ki canım bilmiyorum söyledim mi her akşam saat 8-12'ye kadar. Ee, ben açıyorum saatlerim için. Yani kaç gündür, 4 gün herhalde oldu. Canım benim Türkçem fazla olmadığı için onun için Türkçe fazla konuşmuyorum. Ama yine bir şey sorarsınız cevap vereceğim yani kendi halime göre. Ve fazla Türkçem yok. İnşallah başarılar hepimiz için. Allah razı olsun. İyi uykular, iyi geceler, başarılar canım. Çok sağ ol. Gelekî spas Melî Eva. Hanife Baz Pazarcık, hoş geldin canım. Hayırlı yayınlar, teşekkürler. Sen ne yapıyorsun, nasılsın? Teşekkürler canım. Evet. Yani ben de onun için açıyorum. Yoksa açsaydım canlı mesela arkadaşlarım için ya haftada bir gün ya da o kaç gün bir sefer ama saatlerim için evet, tamam canım benim. Çok sağ ol, teşekkürler. Sen açık bırakıyorsunuz herhalde. Sabah akşam. Sabah akşam açık bırakıyorsun sen. Valla saatim şimdi 300 şey 3370 falan oldu herhalde. Daha fazlaydı ama indi saatlerim çok indi. 300 falan iniyor. Bilmiyorum ne için. Ama işte açtığım zaman yine biraz yükseliyor. Evet. Yaz zamanında yazda, yaz bak Temmuz'da 3650 saatti. Yani 350 kalmıştı o zaman. Ben de orada Mardin'deyken canlı yayın açtım. Çok videolar yaptım. Buraya gittim, buraya gittim, açtım. Dedim vallahi herhalde az kaldı şimdi. Yani bitti artık. Geldim buraya, Tarsus'a geldiğim zaman baktım. Yavaş yavaş bu saatlerim iniyor. Acaba niye yani? Zaten her hafta 2 sefer videolar atıyorum. Olan yoruluyor, işi var, çalışıyor, geliyor, zamanı yok. Yoksa ben bilseydim her gün bir video atacaktım. Ben bilmiyorum YouTube'a atmayı video. Videoyu YouTube'a atmayı bilmiyorum ben. Olan yapıyor. Ben çekiyorum, o atıyor. Onun için biraz geç oldu. Saat böyle. Onun için dedim bir hafta falan açayım, bakayım nasıl olacak. Yani bitinceye kadar açacağım. Allah izin verirse tabii. Herkese çok sağ ol, teşekkürler. Dua ediyorum zaten herkese. Herkes için. Kısmet neyse o olacak zaten. Beli hevalnu ka Allah emanet ol abla. Çok sağ ol, teşekkürler. Çok sağ ol canım benim. Güle güle. Başarılar sizin için de başarılar. Herkes için. Spas Nermin ka kî ji we li wê derê ya hindik maye îdare bikin. Hevalno kesîn ji bîr nekin. Bigirin. Bigire keçan bigire ku hûn aciz bûbin bigirin. Baş e Mezopotamya dengê te nayê ka îro tu tiştekî ji me re nabêjî. Hûn aciz bûbin her razin keçan min. Razin. Viyan. Bere saet temam bibe ez ê girim. Bere bibe saet 12 ez ê girim. Ê ku aciz bûbe karê derkeve malawî ava. Sax be mîvan. Walla we te gelekî spas. We ji hevdu hez dikir yan na mîvan? Mêvan Dildar. Tew maşallah we ji hevdu dikir tew menal. Pir fedakar e. Aslında Menal pir fedakar e. Şevalê xwe hemû hez dike wela vê cez nizanim bê ka neqebata wê çilo bû ez nizanim. Ez ê jêr bêjim ema çû sibihê ez bêjim çimkî razihaye û dişixulê jî ha sibe wê li malê bê. Sibe li mala ez ê sibe jê re bêjim ez ê bê şîle. Lîseyê de hûn bi hev dû re bûn. Baş e. Zarokeke te tenê heye? Lawik tenê heye? Heval me ecibandinê ji bîr nekin bi xêra xwe. Û piştî ku we girt jî yanî piştî ku hate girtin jî ez dixwazim ku hûn dîsa yorumê xwe bikin hûn dîsa biecibênin. Temam keçika em her raza her. Ha. Ema we hevdu nas dikir. Erê. Hmm. Wa. Dema saet temam bû bibe daxuyaniyê bike. Da xuyanî bike. Çawa mamoste? Ji bona çi? Daxuyanî ji bona çi min fehm nekir. Ha. Tu hîn neçûyî te got ez ê herim. Me Xwedê bihêlê îşallah. Xwedê Teala bihêlê îşallah ji te re. Hmm, biçûçike hê. Wela çima? Hmm. Wela. Xwedê Teala îşallah şefa xêrê ji te re jî bişiyênê û ji zarokê re jî qîza. Xwedê we biparêzê îşallah. Heftimihî çêbûm. Ê ne pir zor e. Mezopotamya diyorum memî neye neye xuyan kirine xey ebeden ti nexwînê day. Belê Eva te yek niha sîl kir pir ez Mezopotamya welleh min gelekî şîrove danî te nedixwend. Min jî nema danî. Zanê wextekekî bû qerebalix. Mezopotamya. Wextekekî bû qerebalix me pir dûr de me pir yorumê gelekan min şîrovê gelekan min nexwendin bi Xwedê. Ew belkî hingî te didanî me hingî pir nexwend. Li qisûra min nemeyzêne walla. Ya Rabbî ya Îlahî. Yorumê min nayê xuyakirin ke ebeden te nexwendayê. Keyfa xwe. Ji bin dilê me şa bibe îşallah. Îşallah îşallah amîn ya me teva mamosta. Basû bê mêhvan heval he mêvan erê walla. Yekîtî ku 4000 saet temam bibin em ê şeh bibin tewb ê belê belê. Ew rast e mamosta. Mamosta ama piştî ku 4000 temam dibin jî piştî ku 4000 temam dibin jî Ez ê peqlawê ji we re kirim wî çaxê. 4000 temam bibe mîvan dildar dibêjê he lemesî çêbû bi min re rast e. Ew pir zehmet e. Belê Mezopotamya ez Xeydî bina lê ke bisek noqtê tu bixeydê nexwe evê dî ji xwe hela hela wê xeydin nexeyde. Gelekî spas mamoste tu dîse bixêr hatî dubare silav gelekî spas mamoste tu jî bixêr hatî dubare tu bixêr hatî. Malî eva. Mamoste got 4000 temam bûn jî Qenal divê tim dîsa were ecibandin, şîrove werine kirin, divê li vîdyoya were nêrîn, reklama didin, divê tu li wan reklama binêrî heya ku ew qenala te wisa tu qezancê jî jê bikî. Gava ku ev jî tune bin ku tune Wisa nekin 4000 temam bibin jî ti hatin nayê destê te. Ama bere temam bibin tiştê ku Xwedê qismet kir bere ew bê. Ama ez dixwazim ku ya ez ji vî miletî ha bi vê aciz dibim ez bê çima bi zimanê dayikê, çima xwarinê kurdî, çima xwarinê dayik û bavê me, Çima ê zemanê berê çima xwedî naderkevin yanî çima naxwênin yanî ûn diçin dikevine va tîqtoqa de 24 saeta yanî me got ûn ji dêla hem ûn dibin arîkarî hem jî ûn feydekê dibînin hem ûn zimanê xwe dibînin me ne baştir e got got ûn dikevine va tîqtoqa de 24 saeta. Ez ji vê jî aciz dibim. Yanî em ev em nizanim em bê çi. Ew na lo ma mamosta ez ê bim wek parseka wilo çênabê. Na mamosta wilo zû lo wisa nakim. Heval mêve Menal jî hevteyvî çêbû. Ê walla sax bê Rûzgarin Bahçesî. Tu çûyî hûn çûne qenalê hevdû Rûzgarin Bahçesî. Hûn çûn eceba. Herin. Bezê aha vê ku xuya dikin hemî ê ku tu dikarî herin. Xwedê erê rast e. Belê. Rast e. Belê mamosta rast e walla. Ka em çi bikin ma ka em çi bikin yanî çara me tune ye bi xwe. Wa. Mamoste tu dibê ez wisa vekirî bihêlim. Yani ez vekirî bihêlim heya sibehê tu dibêjî. Ha, birazdan arkadaşlar geliyor. He, destek için. E tamam. Destek için min got belkî tu dibê wisa vekirî bihêle heya sibehê. Hmm. E de ka em binêrin mamosta netewa kurd 190 kurd kurdî nizanin asîmîla bûn. Lewma qenala kurdî temaşe nakim. Ê bi xwedê ma ez ku zanim ji yekîtî nuha nuha bihar ji yekîtî nana ji yekîtî. Mamosta. Bina. Niha di serî de em zanin za ji xwe pirsgirêk li pêşiya me hene em em wa em wa ji xwe zanin ew wê deyne dere ama Em jî wextê ku em qîmet nedine hevdu û nedine tiştê xwe, kultura xwe, çanda xwe, hunera xwe, hemî tiştê xwe jî zaten ew wê hêdî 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 wê helihê wê çê. Tu bi xêr hatî Qelender Mutfaq, gelekî spas. Gelekî spas mêvan Dildar, sax bê spas. Wê hêdî hêdî herê helihê çê. Dayik û bav di hundirû de 24 saeta bi zaroka xwe ve bi zaroka xwe re başqa zimana diaxivê. Yanî ma ev gerek wisa bê. Ha niha gelek zarok Gelek zarok tu dibêjî we tu dibê çima bi zimanê xwe tu neaxivî, dibê em fedî dikin bi vî zimanî biaxivin. Ê me ew dê, ew bav rojekî şîret li wan nekirin. Nego ev zimanê me ya, çawa tu wisa dibêjî. Wextê ku hawa ew zarok fêr kiribe ne, wê zarokê wisa nedigot ez vî zimanî fedî dikim. Em zanin hemî tişt ser me heye, em wê zanin. Ema piçkî yanî bawer bike, bawer bike ev şeş salê min e ez li vê derê me. Ya du cara ya sê cara min dengê muzîka kasetê kurdî nekiriye di va teqsiya de va ereba de. Ku ez deng dikim ez baz didime balkonê. Carna di lampa de disekinê û dengê muzîka kurdî ez dikim, dengê wê ku wisa hildane keyfa min tê, ez baz didim balkonê li wa dihisênim ez dikav kîjan erebe ye wisa dikê. Ha wextê ku me hemiya wilo kiribana her kesî. Wisa kiribana, ew ji wê elmî be li zimanê me piçkî ji me ciz nedibûn. Ê nebînin. Wisa li hesabê wan jî tê, wisa dixwazin, wela dibê ji xwe pîs in, naştexilin, ez em ê qenc wa tirsênin bere qet qet neaxivin û bi rastî jî Merhaba Huzur Sever. Hoş geldin. Ha weşan xweş gelekî spas. Walla te huzûrî ez kiribû min jî min got qey ev. Xêr hatî tu bi xêr hatî gelekî spas malî ava. Rehme li dê û bavê we. E işte ev em hal û kêfxweş dibin em diaxivin em ne yanî Yanî ez vê dibêjim bi rastî jî ev sûcê me jî tê de heye. Ha ez sûcê mezin jî ê me ye. Bêje ka rabe zê nûka şiyên me tê çima tu zaroka xwe çima tu fêr nake çima tu şiyênê êtîm perwerdê. Di dimana xwe de zaroka xwe perwerde bike. Can başı diyor çawan bilmiyor sonra başına kaşınır o yüzden konuşmak istemiyor. Erê belê belê aynen wilo ya. Na mamosta, na bi Xwedê min dîtiye gelek jê eynî di rûyê a ez li cem wan bela xwe li dayika xwe û bavê xwe didin dibê em pê neaxivin em ji vî zimanî fedî dikin yanî ev min bi xwe bi çava dîtiye. Ama ez naxim ti sûcê wê zarokê tune ye ê wa dayik û bava ye. Arkadaşlar bîriyon baran a hevalno bi xêra xwe ecibandinê jî ji bîr nekin û gelekî spas ji bona we hemû ka û hûn bi xêr hatin ser çava hatin. Hizûr Sever, Belê destek bidine dayikê. Gelekî spas. Malî ava mêvan dildar. Navê Mezopotamya Hizûr Sever tu bi xêr hatî. Gelekî spas ji bo te jî Mezopotamya serçava be. Gelekî spas Qelender Mutfaq. Ya bawer bike mamoste ez niha ji roja roj heta roja îro hema ez li welat ê xwe jî bûm ez li Sêbînê jî bûm eynî ez niha li vir jî eynî me. Gelekî spas mamoste erê te wenha got ji min re gelekî spas malî ava. Ez têm çavê hemîka. Xwedê xêr û xweşiyê bidê hemûka gelekî spas. Xwedê emrê we dirêj kê serkeftinê ez ji hemûka re dixwazim îşallah. Êne meseleke dibêjin dibê gune mere pişta xwe bi destê xwe bixwerênê kî bixwerênê jî vala ye bi rastî jî. Lê belê Malî ava gelekî spas rehmendê bavê we Xwedê ji we razî be. Ez diçim ez diçim vê sûkê ku ez carna ez pir naderkevim ez pir naçim pazara we hevalê min diçê nexweşiyê min hinkî hene dibê tu nere Gelekî spas malî eva ez jî têm çavê we hûn sax bin. Ew dirin hewceya me yî ku heyî ew diçin têne. Ema ku ez jî diçim ez bi kurdî bi war diaxivim. Gişara kurd ne kurd e nizanim. Ez bi kurdî bi war re diaxivim hemen wisa hinek jê pir keyfa wa tê. Dayê Dayê tu ji ku derê yî? Hemen dibê dayê tu ji ku derê yî? Hinek dibê xwîşka min, hinek dibê dayê, ez dibêm wela ji Mêrdînê me. Yanî dimênin ecêbmayî. Binê ez bi zimanê xwe diaxivim, dimênin ecêbmayî ku bi kurdî dixwin. Ji ber ku nabînin kesek diaxivî bi kurdî. Na, yanî zazakî ji xwe pir zor e bi me. Ez hemen bêja erê gotina ez fam dikim ne pir. Soranî û ew jî ez nivîsa carna dixwînim. Ez nivîsê wa carna dixwînim, nivîsê wa ez hinkî jê fehm dikim ema ew jî ne pir. Nivîsa wa wek erebî ye ew. Ew fetha û kesra û dema û eşaret û ew li ser in, ez hinkî ji wa jî fehm dikim ema ne pir. Ez hinkî fehm dikim ne ku bi timametî ez fehm nakim ema ne gelekî gelkî pir. Kêm ez fehm dikim. Ew çi ye? Bo, he, bo. Bo weke gotibe bavo, babo. Yanî ew jî ez ne şaş bim ewa. Weke gotibe babo ne wilo ne wisa yekîtî hizûr sever tu zanê bo çi? Bo. Mamoste tu bi xêr hatî. Nedret lan lan Holandaca öğreniyorum. Tu bi xêr hatî mamoste. Silav û rêz gelekî ji bo te jî mamoste tu sax bê. Xwedê emrê te dirêj kê. Zazayî ser çi? Ew ew bi te dikenin me bi zaza dikenin. Na na mamosta tu çawa yî înşallah tu baş î? Holandaca öğreniyorum. Gelekî spas mamosta rehme li dê bavê te. Xêr hatî. Hevalino bi Holandaca öğreniyorum dayê Soranî bo yanî ji bo ew tenê dibêjin bo. Ha. Nizane hevalê me êdî tê de na ne na. Holandaca öğreniyorum ew jî mamostakî pir delal a. Ez dixwazim ku hûn bi wî re jî bibin heval ê ku qenalê we hene. Mamoste ez Di Soranî bû yanî jî bû ew tenê dibêjî bû. Bijî Yekîtî erê ew jî nê. Tu mamostayê Holandî tu bi xêr hatî erê. Wala mamosta mamosta hem îngilîzî dê hem Holandî didê hem feqîro çend cara kurdî da nêrî got kesekî lê guhdar nekir ez dijim dif kurdî qereha weke got kurdî jî dida mamosta weke got kurd neçûnê de lê Guhdar nekirin. Ez dibêjim newlo mamosta çimkî ez zanim çendîkî te dest pê kir û te te meyzan te nêrî te ji min got te got ez ê dayê di kurdî jî ez ê bidim ama kes tevlî nedibû her muheqeq. Çî û kirmanckî, kirmanc. Mamoste dev jê berda. Wîzde nêrmî nejbîr wî têrîkê. Sed û na heval nema ketinê wa got em got bihêle hinekî. Wê têrîkê hinekî dî weke deh deqa wa. Şar zehmet karê bînî keça min. Meteyê Huseyfan Hollandca öğreniyorum a niha hevalên me Kurd jî tên ji bo temaşe kirina ji bo hemû kesan spas. Ji bo te jî spas. Çi bû? Bi xewr dike çem ev. Bixê û hewlo bisekine. Wê şikihê şars. Yêne xwest çi bikim? Yan divê ez Lan Hollanda öğreniyorum. Huzur Lan Hollanda'da öğreniyorum. Ji bo te jî spas heval can. Nesrîn hîn tu ne razayî delalê. 55 dakika eklemek için pil tasarrufu özelliği açın. Bu ne? Pîlem hindik maye. Erê walla amîn amîn. Ê baş e canê walla min got qey tu çûyî tu xuya nakê min got belkî tu çûyî rakevê. Mem Hollandca'da öğreniyorum. Mamoste xwezî tu hingî zû hatibane hingî hevalê me giş ketibûnê de. Hevalino ev jî mamostekî me yî pir hêja ye. Ez dixwazim ku hûn li hevdu xwedî derkevin. Hûn alîkariyê bidine mamosta jî ew jî mamosta jî bidê we hûn jî bidinê de. Ez jî hez dikim yanî ev saleke em bûne heval bi rastî ez jî hez dikim. Însankî welatparêz im. Şev dereng. Belê mamoste kerem ke. Kerem ke here bijî yekîtî gel hevalê hêja dayika min bi îcaze ez ê biçim ji bo min şev dereng e. Baş e baş e mamosta gelekî spas mala te 100 carî ava bimêne di xweşiyê de saeta we tev di xweş bê îşallah û serkeftin ji me teva re bê îşallah. Yekîtiya Neteweyê Kurd hevalê şaştina zimanê Kurd zaza nîne. Kurmanc wa ziman Kurd û zaza nîne. Belê kurmancî û kurmanckî heye fêm bû. Belê zaza nîne. Kırmanc ne? Şimdi Nesrin Beyram. Açıktı. Buradayım. Ser serêm ser çavêm gelekî spas Nesrin. Hevala Nesrin sağ be. Sever nû fam kir. Belê. Belê. Rızgarın Bahçesi. Sağ be ji bo gulê te, şev baş ji bo na te jî malî ava. Mêvan Dildar, gelekî spas ji bo dilê te Mêvan Dildar. Bilinca Ûrenim, jiyan bi hev re xweş e. Belê, ew jî rast e. Rast e min nû fehm kir. Belê. Min jî walla min nizanîbû yanî. Yekîtî ziman Holland şev baş bo te. Hêvî Dildar, hê Mêvan Dildar, Yekîtî Netew şev baş gelekî spas mamoste. Tî Mêvan şev baş. Gelekî spas ji bo we hemûka. Bijî Yekîtî şev baş hevalê min gelekî spas ji bo we hemûka. Rizgar şev baş huzûr Yekîtî netew Kurd baş e. Gelekî spas ji bona we hemûka. Bijî Yekîtî şev baş bê. Tijî baş be mamosta hevalno ji we hemiya re yek bi yek spas dikim xatirê we. Mamosta gelekî spas em jî spas dikin ji bona te gelekî spas û em jî dibêjine te şev baş serkeftin ji bo te jî û ji bo hevala hemîka jî malî ava. Gelekî spas ji bona alîkariya we jî û ecibandinê jî bi xêra xwe ji bîr nekin. Gelekî spas ji bona we hemû ka. Ku karê we jî hebe hûn karin em bigirin. Ez dibêjim bes e ji bo ne hevala Hemîka jî serkeftinê ez dixwazim belkî karê wa jî hebe. Ew jî ji xwe re rakevin ya da karinê dî hebe ji wa re. Hûn dixwazin em li vir em bigirin. Belê Mamoste temayî ha wisa ye ha. Mamoste sûncê te bû. We gote me got bimîne me got baş e mala wisa carî ev e mamoste wela. Gelekî spas. Xwedê temayî wisa ye. Tu çiqe bihêlê em ê wisa berdewam bikin. E dereng e qet Holanca öğreniyorum. Mamosta şev baş Holanca öğreniyorum. Kerem ke ez her şev divekim saet Heştê êvarî ez divekim heta duwazdehê şevê. Ev niha ji bo hevalê me ketinê de em me hinkî çend deqa me derbas kirin. Nexwe em heya duwazdeha em xelas dikin ji bo na ku saetê min temam bibin mamosta Holanca de öğreniyorum. Bi xêr ku dikaribe zemanê te hebe şevkedî em dîse bi hevdû re. Ez gelkî spas dikim ji bo na we hemûka. Dayê em ê razin belê me. Belê mamosta em bûn endamê qenalê jî vir dema agahî hat eger em vala bin Em ê tevlî te bibin. Gelekî gelekî spas. Ez têm çavê we hemûka yek bi yek û bimênin di xweşiyê de û şev baş, serkeftin ji bona me hemûka. Em tev di emanetê Xwedê bin îşallah û serkeftin û serkeftin û serkeftin. Xwedê tenduristiyê bidê me hemiya şev baş bimêne di xweşiyê de. Mala we ava. Gelekî gelekî spas ez gelekî kêfxweş bûm. Şev baş.